Silav û rêz, silav û rêz hevalê hêja hevalê berêz. Hêvîdarîn babetê me ya ev şeva şêr bikin, layfê me ya ev şeva gelek babetê cûra û cûr in dubare hatine di qismeta hewa de. Silav, silav, silav. Hêvîdarim hemî baş bin. Silamet bin. Hevalê hêja hevalê berêz. Layfê me ev şeve Li peycê Facebookê yê Tevda Press, her wesa peycê me kî Amêdî û her wesa li accountê Tevda Press li YouTubeê û malperê Tevda Press wê jî elî çar ciha em ê pexş dikeyn. Çar ciha em ê pexş dikeyn. Helbet em vî karî dikeyn ji ber ku eger carekê cihekî hate qefilkirinê li cihê diyê berdewam bît her wesa yanî nuke Tevda Press li accountê YouTubeê me bi xwe pê xweş e hîn biçine YouTubeê de. Em hez dikin hîn li YouTubeê berê xwe bidinê me baştir e bi hewa jî baştir e ne navê kesê diyar dibît ne kes zanî ka kê comment lê da bes ê mîlê wî diyar bît ew comment re didet. Yê like biket nav diyar nabît yê bêre tê da derkevît nav diyar nabît. Lama em hêvîdarên hemî li YouTubeê Lê bi me gere baştir e. Yê vê jî şêt Facebookê bere xwe didê. Li Tevda Press Facebookê hey û li Mekî Amêdî jî Facebookê hey. Wekî dî jî li YouTubeê û malperê înternetê jî me ye hey bi navê Tevda Press. Ege yekî vê şêt bêrê jî bere xwe didê. Muhîm çar ciha me ya hey hîn şên bere xwe bidenê. Hevalê têja hevalê birêz hîn şên wek me gotî li sê çar ciha bere xwe bidenê bes me pê xweş e hîn li YouTubeê bere xwe bidenê baştir e bi me û bi hewa jî baştir e. Babetê me ev şeve cora û cor in dê li ser hêrişa li ser Doktor Xalibî behs keyn ke zora girîng bû. Her wesa dê li ser rewşa zîndaniya avîn me Parêzerê mêvan kirî, kes û karê dwa me gazî kirîn. Her wesa dê li ser Bilind Birîfkanî axivîn û xêzana wî Xofranê ewa berniaz bi Kezîzerê û projê dwa yê Nîl Kurdistanê dê li ser hindê jî axivîn. Bilind Birîfkanî û xêzana wî Xofran. Hevalê têja hevalê birêz babetê me şêr bikin em ê di xizmeta hewe de kak Rejda musîqekê daniye ser xirab nîne. ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مەحیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن ئێوە بێگانە پەرستن تەگەون و خۆپەرستن. ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئێمە ئێوەمان داوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. وا چاکسازی و هەلی کارتان توانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان توانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن وا پارەی نەوت و داهاتمان توانێ ئابووری وڵاتمان. ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لە بیر نییە ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لە بیر نییە ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. لەجان دەرکی دایکانتان هەڵقرچاندن دڵی پڕ بووە لەجان دەرکی دایکانتان هەڵقرچان خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ. ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. Silav û rêz, silav û rêz hevalê têja hevalê berêz dubare în hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava hevalê têja hevalê berêz babetê me ev şeve dê li ser ew hêrişa çepel ew li ser Doktor Xalibî hatiye kînê berî çend saeteka Silêmanê dê axivîn û herwesa babetê dî dê li ser kesekî bîn dike navê wî Bilind Birîfkan ya xêzana wî Xufran û kar û projeyê Twal Kurdistanê û herwesa jî dê li ser rewşa zîndaniya siyasî axivîn ew ê li Hevlêrê û ew dadgeha we hatiye kirinê. Herwesa jî dê çend dê parêzerek hêt bîte mêvanê me, parêzerê di va zîndaniya û çend kesê dî. Hevalê hêja, hevalê berêz em berî biçine mesela babetê xwe sibehî 27 2995 wek sibehî sala 1995 TNTya Zaxo peqîbû ew TNT ew karê çepelê MİTA Tirkî li gel parastina partî kirî û nêzîkî 90 kesa şehîd bûn û nêzîkî 200 kesa jî birîndar bûn. Sibehî ew roje 27 295 dema TNT Zaxo hatiye peqandin bi sînaryoyeka partî û parastinê pêk ve li gel MİTê û ew bû تهمت بû Kosret Resulî bir û kesek girt heta nû ke zîndanê ve nizan dê şilêkin. Taban ew tiştî hatiye kirinê li sîka sîlehî bû li Zaxo sala 1995 mixabin xelkekê mezin hate şehîd kirinê û heta nû ke diristahî partî çi daxwî yanî zanyarî nedayîne belku xelkê bi hemiya zanît û me di bernamekê xwe de jî behs kiribû ku MİTA Tirkî li gel parastinê ev kar encam dabû em dirêj ser axif bûn. Hevalê têja hevalê berêz xwişket min biret min we hemiya dît berî çend saeteka hêriş hate kirin ser parlamentarê Bexda Doktor Xalib. Doktor Xalib gelek care bûye mêhvan bernamecê me de hêrişek hate kirinê li ser çeqoka û hate birîndarkirinê û serê wî û gelek tiştê dî. Taban em vêre vê hêrişê şermezar dikim bes ez bi hawa hez dikim vêre xaleka geleka ya giring diyar dikim min berî heyvekê zanyarî dane Doktor Xalibî ku parastina partî dê zarbekî li wî det û li kak serkewtî det. Û min her du agahdar kirin û parastina giştî ew kesê rabû bi vî karî min navê wî dayê û wan kîş kes teklîf kiriye ku serpereştiya vê çalakiyê jî biket. Min nav dabû Doktor Xalibî jî min dabû kak serkewtî jî min got bê agahdar bin li Bexda êkê teklîf kirî ku wî şûrî biket û li Kurdistanê êkê diye teklîf kirî. Nav min danê em berî heyvekê ez bawer dikim. Min tefasîl dabûne wan ku dê parastin zarbekî li hewa det. We hemiya ev dît ew hêrişa hatiye kirinê li ser Doktor Xalibî şermezar dikin ji ber ku Doktor Xalib dengekê bi wêrê Kurdistanê ye, dengê me hemiya li Bexda û keseke berevaniyê ji mafê xelkê Kurdistanê dike li Bexda rastî jî nûênerê rasteqîne ye yê miletê me. Em dê lêdwarim kak Raxibî lê deyn, kak William kerem ke eger ya hazir bît eger ya hazir bît lêdwanê. بەڵێ بنیات ڕاژان دکتۆر غالب خۆی ڕوون ماوەیەکی زۆرە تهدیدمان لەسەرە لەبەرەوە دیفاع لە هاوڵاتیانەکەین دیفاع لە مافەکانیانەکەین و بەداخەوە ئەمڕۆ لەلایەن پەلامار درام و کە لە بەردەم دەرگای خۆم بەڵام تاکی دەبێ ئەوە بزانن هەموو لایەک و دۆست و دوژمنەوێ ئەوە بزانێ کە ئێمە بەردەوامین. ئەگەر سرم ناوەتە سەر مافی خەڵک. تەبیعیە بەلامەوە چونکە ئێمە بەردەوام بووین و بەردەوامیشە بین چ وەکو ئەندام پەرلەمان چ وەکو هاوڕەکانم لە فراکسیۆن چ وەکو هاوپەیمانی هیوایش و هیچ کەسێک بیر لەوە نەکاتە ڕۆژە لە ڕۆژان غالب دەستبەرداری خەڵک بێت ئێمە لەگەڵ خەڵکین لە ناو خەڵکین و ئینشاڵا پشتیوانیانە بین و مافەکانی خۆمان وەرەگرین بە مافی منەوە ئەجا داواکارم لەلایەنە ئەمنیەکان تکایان لێکەم بە زووترین کات ئەو کەسانە دەستگیر بکەن چونکە بەڕاستی ئەمە ئەبێتە هۆکاری ئەوەی کە دەست ببەن بۆ بۆ کەسی تر و ئێمە داواکارین چ دادگا چ لایەنەکانی تر دادپەروەرانە مامەڵە لەگەڵ ئەم بابەتە بکەن و ئەم کەیسە وەکو کەیسەکانی گیراوەکانی تری بادینان ینی بە بەلاڕێیان نەبەن و لێرەوەش داواکارم کە هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان بزان ئێمە بەردەوامین و ئەمە ئەگەر سەرمان لە بەو خوا ئەگەر سەرم لە پێناوی داناوە دیفاع لەو خەڵکاکەم. دکتۆر ڕووداوەکە چۆن ڕوویدا دکتۆر دکتۆر بەس ڕووداوەکە کاک ئیحسان بەس ڕووداوەکە ڕووداوەکە ناتوانم هیچ باس ئێستا ئەگەر لایەنە پەیوەندیدارەکانیش بەڵێ ئەوەی کاک بەس دکتۆر یەک فۆتۆیەک. وتەی دکتۆر غالب بوو. پەرلەمانتاری فراکسیۆنی گۆڕان لە پەرلەمانی عێراق دیارە. هەموو بەخێر بێن. دکتۆر ڕێبوار تخوا بەس شانێ. وەزعی ئاوایە بەبێ قسەکردن. کاک گۆران دەست کاک گۆران تەواو بەس. طبعا وهمیە بچەمت خودیت ئەم ڤێ هێرشێ شەرمزار دکەین هەڤالە تێژا و ئەم دبێژینە ڤێ دەسەڵاتا گەندەل کو ئەم دێ بەژ بەردەوامیت ڤێ خەبات و کار و چالاکیت ئەم دکەین دکتۆر غالب سەرکەوت گروپێ 15 بەغدا دەهان چالاکڤان سەدان چالاکڤانێ کوردستانێ ئەم نەش هەڕەشێت هەوە ترسین نە ئەم لێدان و قوتان و زیندانیکردنا وە دترسین بەلکو ئەم دێت بەردەوام بین. هەڤالە تێژە وەک من گوتی هەوا من بەری هەیڤەکێ دکتۆر غالب و کاک سەرکەوتت ئاگادار کرین پلانێ پاراستنێ کو دێ هێڕشێکی کەنە سەر یێ متابعەوات کەن من ناڤێت داینێ من تشتێت داینێ هەمی من تەفاسیل دابوونێت هشیار بوون لێ وەسا دیارە کاک غالبی ئەڤروکە لبەر دەرێ ویت ماڵ یعنی لبەر دەرێ ماڵە خۆ بوو دەرێ ماڵە خۆ دا بوو ئەف هێڕشێ هاتیە سەر کردنێ ئەم شێه بزار دکەین و ئەم داخوازا سەلامەتیە بۆ وی دکەین و ئەم دبێژین ئەف تشتە ژی دێ هەبن یێ خەباتێ بکەت یێ شۆرەشێ بکەت یێ ڤێت گۆڕینێ بکەت دێ قوتان هەبیت دێ لێدان هەبیت دێ شەهید بوون هەبیت دێ بریندار هەبن دێ زیندانی هەبن و حەتا دیمایکێ ئەم نەکەینە تشتێکێ مەزن بلا مە بقوتن بلا مە بکوژن چت بکەن بلا بکەن ئەم دێت بەردەوام بین و ئەف خەباتە و ئەف شۆڕەشە دێوا بەردەوام بیتن هەڤالێت هێژا هەڤالێت بەڕێز وەک جارا دی ئەم دوێژی لە هەوا لایفێ مە الچار جهایە بەڵاڤە دویت ئێکت وەخت دا یوتیوب سەر کەناڵێ تەڤدا پرێس فێسبووک تەڤدا پرێس مەکی ئامێدی هەروەسا ل مالپەرێ تەڤدا پرێزیت چار جها پێکڤە ئەمێ بەڵاڤە دکەین ئەمێ پەخش دکەین نوکە و مە پێ خۆشە هی زەرەتر بچنەت یوتیوبێ دا ال یوتیوبێ بچنە تێدا ببنە بینەرێت وێ ئەم بە باشتر بین هەڤالێ تێژا هەڤالێت بەڕێز خویشکێت من برات من ئەم سوپاسیا وان کەسات کەین وان خویشک و برات کەین ئەوێن هاریکاریا مادی بوو دەزگەێ تەڤدا پرێس ڤڕێ کرین سوپاسیا وا دکەین دەستخۆشیێ لە وا دکەین بەردەوام بن هاریکاریا مەیا مادی سوپاسیا وا دکەین بابەتێ مەیە ئێکێ دێت سەر بلند بریفکانی بیت و غوفران کە خێزانا ویە هەڤالێ تێژا ئەگەر ئەم سەحکەینێ بنەماڵە بارزان مەسعود و کوڕێت وی ئەف پارە و ئەف تشتێ ئەو تالان دکەن تشتەک سەر ناڤێ وایە شەخسی نینە بەلکو ئەوان کومەکا کۆمپانیایە چێکری مەجموعەکا کەسایە چێکری ئەڤان پڕۆژە و ئەڤان پارە تێخنە سەر ناڤێت وان و وان شولا پێ دکەن یانی ئەم ببینی ستێر گروپ بگرە سەلاحەدین گروپ بگرە داری گروپ بگرە و حەتا دیمایکێ دنیایەکا کومپانیایەت هەین هەمی پارێ کوڕێن مەسعودی و برایت مەسعودی شوو دکەن و بەرپرسێن پارتی شوو دکەن و هەندە کەس یەتکرینە واجهە بخو هەندە کەس یەتکرینە واجهە بخو کو ئەف کەسە. Kar û barê te bikin. Helbet piştî nêçîr nemayî serokê hikûmetê Mesrûr hatî Mesrûrî ew cemaetê bû nêçîrî şû dikir û ew dewlemendê çêkirî ew ê ew ê ew ê hatîne çêkirinê bi rêka nêçîrî û hindekê ve hemî dane layekî hemî li ber pê te teng kirin hindek kar û barê biçîk ket bes neyê mezin nûke kesê dixwînê tînayîne pêş Mesrûrî. Bêje ne bes li Proja û kara û tîcaretê û bazirganî heta dimayekî belkû di wezareta de hemî guhartin, midîra am guhartin, mesûliyet hizbê hemî guhartin. Ewî taximê yê nêçîrê da layekî û mecmueke kesê xwe înan û yê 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 birêvedibend. Teb'en Li Dihûkê me gelek carek gotî nûke du kes giring in wan Hecî Çûlî ke hemî projeyên mezin ji bilî ew ê ku Stêr Group diket ha Stêr Group yê karê xwe ji da diket Stêr Group ya karê xwe ji da diketin ew ya Mesrûr ye ew jî dirist e bes Weysî û kurê wî yê dî yê Mesûdî Hecî Çûlî ye îna bazarî da Li gel Bilind Birîvkanî û xêzana wî Xofran tînane di bazarî de ku van proja bikin. Teb'en Bilind Birîvkanî hindek afna dê bêjim daxwaza lêborînê dikim bes ev heqîqet e. Bilind Birîvkanî ji Gawadiyê dest pê kiribû kurê Mesûdî û nûkeyê bûye xwedanê mezintirîn projeyê Avahîkirinê li devera Behdîna bilindtirîn projet avahiyê li devera Behdîna. Teb'an bilindî destpêkê wextê yanî ez ê biha nimûnekê bêjim wextê Hêlîlûf hatî. Teb'an Hêlîlûf hatî hatiye Kurdistanê bilindî êkemîn kes bû niyasî û bû hindeka bir. Bû Şêx Sîrwanê Barzanî bir. Yanî wek simsar bû, simsarê kiçika bû, simsarê Hêlî Lûvê bû, bû Sîrwanî bir. Sîrwanî parek pê gotibû, muhîm ew pare hemî nedabûye, nîveka wa para dabûye. Li vêre min tayfekê xwe dî jî da got bilind gelek aciz bû sera hindê ku parê wî yê gewadî hemî nedabûye. Çû li gazinde kirin, rojeke ji roja li dev şêxekê Barzaniya li met'ema tirkî li gundê îngilîzî Gotî, gileyî kirin gotê Sîrwanî paret min hebî nedayne min, min hêlî liwa bo înay, min a biriye def û ya paret min hemî nedayne min. Ew Şêxê Barzanî ji pêr kire kenî gotê yanî ev pare gavadî ye bi tu vat ke. Gotê ma min şûle pê min a bo înay tu biya paret min hemî dawane min û nedayne min, nîvek wa daye min û nîvek nedaye min û û daxwaz dikir ku ew şêx tewasutê bo biket. Ewî şêxî gotê wellahî ez Ez maya xwe şûlê gawadiye nakem eve ne şûlê min e. Tu sîrwan henin bi xwişek safî ke. Elmuhîm yanî ev kabraya sîxuriyê diket hewa hemiya dît sîxuriyê diketin yê hemî şûla diketin. Dihêne ser babetê sîxuriyê jî teban dema ewî hirç berdayne garê çiyayê garê cara dijî me behs kir hirç Eve zanyariya sedê sedê ne hirç hemî mexzenê çekî û yêt erzaqî bi taybetî mexzenêt erzaqî ewêt pkk tiwa çiya re veşêrîtin çind hicûm dikene ser û kak Rajder ew vîdyoya dê exîrê vedê. Kotaya kele dê kak Rejderê. Yanî wextê ew ew hirç hêrişê yanî dîv bêhnê çil xanê digerin erzaqî digerin çin wan mexzenê erzaqî û yê sîleh yê PKK eşkera dikin û xirab dikin û pîj dikin û zerareka geleka mezin wan din. Helbet ew gerîlayê çiya gelek însanê jînge parêzin û baş in û heş heywanatî dikin bes hirç zerbeka geleka mezin e. Dibêje ev karê sîxuriyê Yê ku bilindê Gufranê diket ya bilindê Kezîzerê diketin bi emrê mîta tirkî Weysî Barzanî ye wa hirça ber denen devera Garey. Baş e hîn bû çi navbena Barzan wekî cara dî me got. Yanî ev hemî karê sîxorî ye û GPS a pê ve dikin û heta nîmayîkê û da wan mexzenet erzaqê yê gerîla pîç kin. Teb'en ev kese ke navê wî bilind e, Em nûke kem berê xwe bidêne wî û Xifranê ku tên û çin û digeriyên bi sedan, dehan pasewan û tirumbêlê li gel û hêzên dije terorê ew ê tabiî Weysî Barzanî yê li gel ha. Hêzên dije terorê ew ê li gel Weysî Barzanî ew pasewanê di Xifranê ne û yê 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 bilindî ne. Yanî eva ne postekî hikûmî heye, ne parlemantar in, ne wezîr in, ne tiştek in. Bes em ê dibînîn yê jiyaneka paşane û bi dehan peroje û teyare taybet û û bi dehan trombêlê li gel wa tên û çin. Teb'an Gofran ya Kezîzer kiçeke xelkê Zaxo bû li Elmanya dijiya û hate ve salê 2000 hate ve heta ku heta ku 2015 jî karmendek bû li molekê kar dikir û û meaşê wê 400 dolar bû. Nûke xwedana xwe teyareka taybet e Kezîzer yan yan Gofran xêzana wî xwedana xwe teyarekê ye. Teb'en li vêre bilindî bi xwe tecrûbe ji Hêlîlovê wergirt. Wextê Hêlîlov înayî û birî û piştî hingî Hêlîlov çû ew ma bi rê ve vê neqlê Gofran îna. Gofran wextê înayî te'dê bi rêka Gofranê gehîte gelek ciha. Dê gehîte gelek merhela, dê gehîte gelek mirova. Ewî zî Gofran wek Kiç li xwe meher kir û bû jina wî û bi rêka Gofranê, bi rêka Gofranê, bi rê hunerekî yê diyê taybet xwe gihande Weysî, xwe gihande Mesrûrî, xwe gihande Sîrwanî, yanî xwe gihande gelek ciha heta ku cihê xwe girtî. Helbet kurêt Mesûdî jî daymen li hindek kesa digerin, hindek kesa digerin parê xwe pê spî kin Ewropa. Berî ke eger em seh keynê Çiraxan bû jina jina wezîrê neftê yê berê yê Aştî Hewramî nûke ya bîye Gofran. Gofran ya bîye derge êk bîye dergehek bû parê spî kine. Teb'en Gofran jî êke ji wan kiça. Ew ê parê te dibene derve û bû spî dikin. Heke we dît bi trêbazger dît bernameyê xwe de li gel me gelek cara gotî ew kiç ew ê leşfiroş ew ê ev karê ew dikirin gel van berpirsa gelek cara Ew dibûne wesîlek ku ew pare dibire ji derve. Pare dibire ji derve, ew pare spî dikir û tîna ewî diya. Êkî ji wan weke ji xwefrana jina bilindî vî şûnê diketin. Helbet Gofran berî çend rojeka hevalekî gote min çûbû daîreka neftê li Hevlêrê. Gotî bawer bike 12 trombêl yê pasewana li gel bûn. Gotî ew ê mudîrê wê daîra neftê wisa zanî Ve wezîre hat ya ne ve serokwezîre hat gotî hate xalê Gofran bû bêje evêt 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 dije teror evêt pasawaniyê wê dikin û gotî wesa hate jûr ve gotî midîre daîre dabiz dabiz ya gotî hema gotî kerem ke were cihê min ku te çi lê dabû te bike şû lê wê birêvebir û nezanî kî ye jî ji tirsa de ew hemî çekdar ew hemî heres û ew hatine jûr ve yanî vî rengî çite erda vî rengî digerî ez gerek bêjim me gencê Zaxo gelekî şewa Gofranê dinasim. Kak Rejder dengê te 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 bire. Kak Rejder dengê bigire. Yani Gofran êkî ji wan kesa bû ewa li maksimum û gencê dizaxo hemî dinyasin wek şera zora îhtiyadî bû. Nûke bere xwe bidê ya biya xudan saltana û proje û xanî û heta dîmayîkê. Taban Ez bira dibêjime Bilindê Bilindê Kezîzerê yan Bilindê Gofranê ez dibêjime te gelek hereşe li min dikirin û te tehdît li min dikirin bi gelek rêka bi gelek rêka yanî ez hesabê bo Mesûd Barzanî nakim bo kurek wî nakim êca simsarek û gewadek û delalekê wekî te dê çi hesab bikim dê çi hesab bikim tehdîdê te dê bi çi çin bes tu bêje min bes tu bêje min tehdîdê te dê bi çi çin. Hînê tu çi kê? Tu an Gofran hîn çi ne? Hîn dizin, hînê parê mala Barzan spî dikin, hîn delalê di wan e li sîkê de, hewa erdê ku devera Behdîna hînê werdigirin, hînê ava dikin, dikene şiqa û hînê difiroşin, hînê wî parê dene mala Barzan û beşekî jî hînê dene hewa û beşekî nê ji wan jî dizin ha. Hînê ji wan jî dizin û nê wî parê bi rêka Gofranê tîne Ewropa dikene di banka de. Ev emeliya merûf e û ev ne hîn tenê vî şûrî dikin, gelekê dî we dikin. Bes dikin vê merhelê de hînê dibîne wacîhe devera Behdînê û hînê vî şûrî dikin. Yanî vêca tehdîdê bilindî gelek in. Bo nimûne tehdîda li kiçekê dikin li Holanda, tehdîda li kiçekê dikin Holanda Gofran û Bilind, bêjne wê kiçe eger tu bihêya Kurdistanê em dê te girîn. Yanî Kurdistan milkê dayika we bavê we ye. Dibêne wê kiçe eger tu bêye Kurdistanê em dê te girîn kiçeke li Holanda û îttîhama wê kiçê dikin ku ew kiç zanyariya dide min ser meselê paqijkirina pareyê li Ewropa yê di Gofranê. Taban çi esas bû nîne, ew ê kiçê çi peywendî bi min ve nînin û ew ê kiçê çi zanyarî jî nedayne min. Muhim hereşa li vê keçê dikin û Kurdistanê lê qedexe dikin. Belê xwedê Kurdistan ya bîye ya bîye ya bîye dikana van ha ya bîye dikana mala Barzan û Gewad û Simsar û Delalê wan ya bîye ew. Ev e Kurdistan. Tu nayê Kurdistanê tu heye Kurdistanê te girînê te hukm kinê te ew kin. Keyfa xwe dikin ya bîye hukmê qereqoşî Kurdistanê. Bi rastî hukmê qereqoşî ye. Teb'an We digot her wesa çira ev diyê Xofranê carekê li gel min taxift. Gote min ev hemî çiraxana jina jina ewîdiyê ye. Çiraxana jina Aştî Hewramê zanyara te te û munafisa min e û ew zanî ku nûke ez ya wî me wacîhe û ez ya hemî şûla dikem, ez ya hemî proja dikem ew dike. Teban ne çiraxanê min peywendî digel heye û ne çi cara çi cara ewî dî zanyarê dayne min. Teban çi Xofran Xofran ez ê tiştekî bi te bêjim. Tu gelek li gel min axiftî. Te gelek hîvî ji min dikirin, ne ku te digotî please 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 birawiste bes hîn narawistin ji ber ku ne tu ne mêrê te bilind hîn narawistin. Ez hez dikim tu carekê bêye Berlînê û ez tu rînexwarê pêk ve da ez wê vîdeoyê nîşa te bidim ewa tu dayika te û bilind hîn şiqekê ve li Hewlêrê. Wextê yê tirêniştî ka hewa çi dikire wa hersêka ez ê nîşa te dem. Te gelek mihawile kir ku bi te virêkem min ne virêkim bes ez vêre erzekî deme te te cinsîya Almanya ay were kerem bike were Berlînê ez dê wê vîdeoyê nîşa te dem ya te û bilindî û dayika te. Hîn hersêkim şiqekê ve li Hevlêrê. Ev e ku dibêjin erzek bû te. Taban cihe tiştekî gelekî seyr û ecêb e. Tu însanek bî gewadiyê bî û tu bêjî ez şêx im, şêxê birîfkê me. Taban birîfkî û şêxê birîfkê ji te berî in bilind. Ji ber ku eger tu tarîxa şêxê birîfkê bizanî tu nabî bîye simsar û delalê Neviyet Mela Mistefayî. Mela Mistefayî wextê Şêxê Birîfkî hemî kuştîn û agir berdaya tekiya wan, Birîfkî hemî vê şûrê zanin û terîxa terîx ya merûf e. Em esnakê ser vê nuqtê bavê bes te ya ji bîr kirî û te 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 bi rêka kiça û jina te ewlî hêlûlûf îna tu sernekeftî te xofrana îna înûke tu yê bi rêka xofranê hinde şûra dike yanî û jina te ya te mehr kirî li dev Ew mala ye gerdî li Hevlêrê yanî nuke jî ez exda hewa ya def min eşkêm belav jî kim be tiştekê şexsî ez da belav bikim ku înkarê neke. Taban evan projê projê Arya City yê çêkirî projê Arya City ew yê dibînin dirokê 1200 şiqe ne û 25 îmare ne. 1200 şiqe û 25 îmare ne ya avakirî proje Arya City ev e parê Weysî ye û yê Arînê kurê Mesrûr ye eva ev şiqê çêkirîn temen ewa parê wa jî ne parê neftê ye parê milet ye parê hejarê Kurdistanê ye parê xelkê Kurdistanê ye hê tene dikene proje û meşarî û şûrî pê dikin û bizniziyê pê dikin û nûke bi rex Proje Arya City ve, rex projeyê ve dê 800 villa ava ket. Bela xwe dê 800 villa. 800 villa dê ava kin û dê firoşin. Baş e hînê dibên pare nînin em meaşa bidin, pare nînin em niza çi bikin. Ev 800 villê nûke hîn ava dikin. 800 villa dê ava kin rex projê Arya City ve. Ev e jî Xofran û Bilind li ser periştiyê dikin. Dê ava kin û bifirotinê ne. Taban ewan gelek çê mezreeka hey xanima xanima Xofran li ser rêka Zawa mezreeka hey ya wê ya ser navê wê ye. Her wisa mezreeka taybet a hey li ser rêka Mesîfî Xofranê xanima Xofran ser rêka Mesîfî û nûke Weysî wek hediyek, wek diyariyekê qesrekê bû çêdike di Misraa Xufranê de. Bilind yê qesrekê bû ava diket Weysî. Bo xêzana te ya berêz yê qesrekê bo avê diketin li mezrea wê li ser rêka Masîfî her wesa li miqabil New Zaxo mezreeka kirî kezî zêrê va roja li miqabilî New Zaxo li her erdekî li her cihekî mezreek û villek û nizanim çi ji ber ku li hemî erda qesr û qisûr hebin. Amîla Maksîmûna Zaxo û lê veda ser hesêba hejarê Kurdistanê, ser hesêba wa kesa ev ê çar heyve meaş wernegirtî, ser hesêba wa kesa yê bêkereb, bêxizmetguzarî û heta dîmayî. Du xanî jê li aşê çema, aşê çemî, li aşê çemî Xufranê va roja du xanî li wê rê jî kirîn. Bo çi rakirî Xufran paret paret xelkê ne lê bide lê bide. Xelkekê nivistiye diyar e xelkekê nivistiye xelkeke xelkeke rastî diyar e nabînît. Heke evî tiştî ça dê qebîl ket. Evî tiştî ça qebîl ket. Ça qebîl ket. Taban ew meşrû'et naftê Ew meşrû'ê bi naftê ew ê di wextekî projeyê bi naftê û eqdê bi naftê hindek eqûd û hindek tişt hebûn ser navê Çiraxanê bû jina Aştî Hewramî. Piştî nêçûy çûy û Mesrûr hatî. Ew sê eqd sê eqdê bi naftê yê li ser navê Qufranê nûke îmza kirîn. Qufran gel hindek kompaniyê diyê derve sê eqdê bi naftê teyn ewraq ew tişt hemiyê tatîn me yê dayîne hindek Layanê taybet ew ê Gufranê heyn ku Mesrûrî li ser navê wê çêkirîn eqdêt neftê ne. Nûke Gufran dewrê çiraxanê dibînî jina Aştî Hewramî. Sê eqd in û Ew dibêjin ya karê xwe diket weşkî gulekê ya bireve çît û ew jî beşê xwe ya radiket û mêrê wê jî bilind beşê xwe ya radiket û yê hindeka jî ji wan dizin. Taban Kurdistan geleka ecêb e. Em gelek caran em dê wan modêla bînîn. Ev modêl û ma modêlê tênî ne. Dê modêla bînîn bi şevek rojeka zengîn bûn. Dê hindek mirova bînî bi şevek rojeka bûne milyoner. Yanî Gofran dixî li berî sê sala jî ji heta 2015 16 amîle bûn maksîmûn nuke ew çi lê hatî ber xwedê. Teyareka xas heye, teyareka xas heye. Taban Çiraxan Nûke me me'ebête Kurdistanê bi emrê kê? Bi emrê emrê Gofran Xanê. Gofran Xanê men'e kir. Taban banqeka li Hevlêrê hey navê wê TBI, banqeka hey navê TBI ew Banka Tîcarî ya Iraqî, TBI, rojane rojane dehan defterên dolarî Gofran û Bilindê mêrê wê tehwîlî hesabeka Elmanî dikin li Elmanya ya li ew bank jî ya li Klîve, Klîve ew cihê ew ê ew ê dî lê jî Gofran lê jî rojane dehan deftera tehwîlî wê rê dikin, dehan deftera. Ev hemî paqijkirina pare ye. Bi îtîbar ve meşarî'ê tey me tiştê tey me yê fayde kir em ê vî parê xwe tî bime Almanya ev ê cinsîya Almanya heyî. Em vê rêkê parê parê diziyê Kurdistanê yê tîne Almanya dikene parekê spî. Ev e simsariya wan bo Mesrûrî û Weysî û kurêt Mesûdî. Ev e beşeke ji wan rêka ew ê ku ew para dibene ji derve. A çê nabî tu para bike sindoqa da gel xwe bi teyare siyar kî. Divê te proje hebin Kurdistanê yan te kompanî hebin te fayde girî fayde xwe dê kî bebey dê beye Ewropa. Ew kesê bed jî kabira muwatinê Elmanî ye, muwatinê Holendî ye. Bi îtîbar Gofranê cinsîya Elmanya heyî projeyê teyê li Kurdistanê ya fayde diket ya wî parê bed bedet banket Elmanî de elesas faydê wê ye wê diwêne. Vî rengî yê dibin. Taban bi minasibet jî ez ez pîrozbahiyê li Bilindî dikem û li Gofranê jî dikem ku yê dibîne Xwedê cêmkekî kurayê dayê, Xwedê cêmkekî kurayê daye Gofranê, pîrozbahiyê li te dikem Gofran. Her çend te direw li min kir û te gotibû min zarokê xwe yê ji ber xwe birî bes wexta derneket bûne cêmik du kur Xwedê dayne te emrê we Xwedê emrê we dirêj ket. Hêvîdar im wekî dey babet xwe diz nebin. Navê yekî Nûh e û yê dî jî navê wî Nûr e. Nûke Bilind û Gufran yê dibîne bab û deyk. Du kurê teyn êk Nûh e êk Nûr e. Xwedê emrê we dirêj ke bi silametî bijîn înşallah. Ez hîvîdar im wekî deybabet xwe diz nebin ji ber ku karekê baş nakin bavê we bi rastî jî karekê baş nakin karekê gelekî xirab dikin. Helbet li Dubey jî li Dubey jî Projek neî ne bes Nebîla xêzana Nêçîrî proje teyn li Dubey belku Gufranxanê jî ye teyn Gufranxanê jî li gel Dawîdiyê li Dubey proje teyn li villeka Kirêl Cezîra Nexle villeka Kirêl Cezîra Nexle bi 20 milyon dolara. Gufran Taban Gufranê sê salonê di hilaqê jî ya çêdiket li Kurdistanê û êkê jî ya li Dubeyê çêdiket. Ew salon êka li Hewlêrê, êka li Duhokê, êka li Zaxo. Min gote Gufran te sê salon bo çi ne? Yanî ev e çi mesela salona tu vedike? Taban salon salonê tecmîlê yê sertiraşîna jina mixabinê dibîne rêkek bo fesada komelgayê kurdî. Ev mudîret hîn bînin hemî çine tiwa wan wan salone tecmîlê beşt bi rêka hêlîlûvê û bi rêka xwefranê vêca dê cîlekê kiç û jina yê mufsid peyda kin di nav vê komelê gayê de û ev kiç û jine ji dem hendê çine tiwa rava û dê xwe kene modêl û dê para derê parê miletê ye û dê ev berpirse û mevarse keyfa xwe li gel ken û şûlê xwe li gel ken û dê bînî ka Kiçeka çinet ji xîlalê şevek û rojeka de difin emelî kin, lêv emelî kin, rêyê xwe emelî kin, nizam sîngê xwe çilê kir, qûnet xwe çilê kirin û û xwe kir eştî meymînka lê kir û û û xwe guhart û pevî bi emeliyê tecmîlê û û serperiştiya wan çanûke hêlîlûv li Hevlêrê diket, dibîja dê li Duhokê jî Gufran Efendî ket. Îca hêvîdar im ji kişê me, xişkê me yê Duhokê. Aha. Cemaet layfê me li ewîdiyê layfê me hate hate report kirin li Facebookê nûkeyet YouTubeê de hayî nûkeyetî de bes YouTubeê may bes YouTubeê may hem net YouTubeê de layfê me li Facebookê hate report kirin layfê me li Facebookê hate report kirin nûke li YouTubeê hayî li YouTube her ne YouTube û tev Accountê tev da press hêvîdarim li vê re xwe benê. Taban evan salona di hêlaqê jî evan salona yê di vekirîn bo van şûlan hêvîdarim xîşkê me kiçê me yên behdînan neçine salonê gofranê ji ber ku kariyerê tê ve tiştê di xirabê tê ve bo sumeta hewa newa baş e. Her ne salonê di xwe diyê di adî serê xwe çêkin xwe nêzîkî vê kiçê neke ne ji dîn ne ji nêzîk salona di xwe yê çêdike ji te xilas demîne. Taban saloneka Dubey jî vekirî, salona taban Cezîra Nexle saloneka hey navê Huda Beyyût ye, miqablî wê Huda Beyyût jî saloneka geleka meşhûr e li Dubey. Miqablî wê miqablî wê Gufran ya salonekê çêdiket geleka mezin, geleka mezin, saloneka geleka mezin çêdiket û hekû tiştewêrê ew bilind trombêleka Rolls Royce a kirî. Ser hesêba hejarê Kurdistanê, ser hesêba wa pêşmerga ew ê nanîne bixwit, ser hesêba wa mamostaya ew ê ew ê ew ê ev e çar hêve maaş wernegirtî, Rolls Royceka kirî ew xifran û bilind bi wê Rolls Roycê li Dubey digerin. Elesas em êkîn şêxê Kurdistanê, şêx û meşayixê Kurdistanê û bi Rolls Roycê digerin û keyfê li ser hesêba miletê Kurd dikin. Hevalê têja li vêre ez hez dikim min behsê navê Nebîlayê îna. Tem'en min carekê gote hewa xwaringeha Hûqebas ewa li Erbîlê, Hûqebas ewa li Erbîlê ya Nebîlayê ye. Bo zanînê tewe nûke Yê xwaringeheka dî bi navê Huqebas yê li Bexda vediket Nebîla Xan. Nebîla Xan ya rêncber e. Ya rêncber e. Nûkeyê met'emekê vediket li Bexda ya Huqebas. Her bi navê Huqebas li Bexda ew jî ya Nebîlayê ye. Nebîla Xan carekê me jî dawet ke wa met'ema em jî bên bixwîn ku çaye, çaye dîne di reklamê jî gote key. Dê reklamê ji bo te kek. Ê vêca bilind. Bilind tişta tu gelekê may. Bilind dê bilind bilind NRT dayê axiftî dê hêne ser wê xalê jî. NRT dayê axiftî. Taban wan rêxraweka heye çêkirî rêxraweka Amerîkî Kurdistanî. Taban rêxraw çêkirina rêxrawa zor Afslanî her Kurdistanê jî û her li Ewropa jî tu çê rêxrawekê çêkey. Li bin navê vê rêxrawê gelek karê sîxorî dike, gelek parê dizî, para tînin ben û êve û êve bi navê rêxrawê gelek şûlê xirab pê dikin. Ev rêxrawa pênc karmendê tên her pênc jî zaxoyî ne. Meqerê wê esasê dare Kalîforniya. Merkezê wê li Kalîforniya û Los Angeles li mehella Beverly Hills in. Li wê mehelê mala li wê gerekê yan li wê minteqê mala Mesrûr jî jiya lê û mala Nêçîrî jiya lê û wan fir'ekê vê rêxrawê li Virginia jî hey û karê vê rêxrawê spîkirina pare ye. Spîkirina pare ye û hindek wergirtina hindek tiştê taybet. Teb'an rêxrawa ku ye çêkirî pêş karmendê der her pêş jî zaxwîna xwe fira nêdayîn. Here dîv gereka ev rêxrawa kengî çêbiye, şûlê wê çi ye, mezderê parê wê li kîrê ye. Mezderê parê wê li kîrê ye. Dê zanî mezderê we para ew parê diziye, ew ê li Kurdistanê, ew ê ji xelkê Kurdistanê hejar dizin, parê neftê ye, tînin dikene di wê rexrawê de hindek karê xwe yê taybet pê dikin. Axir tişt me dît sîxuriya wa bû ya hirça. Hîn bû çi hirça re bene Barzan. Vanê menteqa Barzan ger heywana de dikin. Hîn bû çi nabene Barzan, hîn bû jî dibene gareyî. Heger hedefeka eskerî li pişt nebît, bi emrê mîtê nebît, bi emrê wêsî nebît. Emrê wêsî nebît. Taban hevalê têşa hevalê berêz em dê li vêre babetê bilindî dîmayîk înî bes ez dê vîdeoyekê dan mesela ji ber ku bilindî berî du roja li NRT axiv bi gotî hindek kes me yê moxil kirîn û me yê derê xisî me yê çûyîne Elmanya li wêre rawestiyayîn kes nizanît kurê dikêne kes nizanît kurê dikêne. Xwedê bilind em zanîn em kurê dikêne. Em zanîn em kurê dikê ne, em ji malê dikê ne û em çi tiştî. Bes were tu bêje min tu kurê kê yî. Tu kurê kê yî. Bavê te çar Nat Şicae yanî wîsamê zîrekiyê yê qehremaniyê ji Saddam Husênî wergirtbûn. Qet'eyet erdî ji Saddam Husênî wergirtbûn. Parekê mezin ji Saddam Husênî wergirtbû. Bavê te hevalê Saddam Husênî bû. Em kurê hejarê di Kurdistanê ne. Bes tu kurê kê yî? Em zanîn em kurê kê ne. Bes tu nizanî tu kurê kê yî. Here pisyara xwe bike. Ya tu NRT de dibêjî kes nizanî tu kurê kê ne û me yê muxilkîn me yê derê xistî li Kurdistanê. Kurdistan ya te û babê te nîne hey tu re hat. Kura tu yê gawadiyê dikeyî. Kura te gawadî bû hêl û lûbê dikir. Tu tê de ser neketî tu çû te xwe fira nayînayî. Tu yê bi gawadiyê dikeyî hende şûla. Îca tu çêt NRT de dibêjî hindekê teyn behsê me dikin nizanin ka kurê dikê ne, Xwedê em zanin em kurê dikê ne. Xwedê em xwe jî baş niyasîn. Û em zanîn em çi dikeyn. Ez tu yê diziya dikey, tu yê talanê dikey, tu beşekî ji wê talanê yê. Wê feqê neke, tu ne şêxê birîfkiya bî, tu çi tişt bî? Dê ew roj hêt di tu heye dadgahî kirin. Çiku te parê miletê dizî. Şêx û mêx û axa maxa naxwin ha. Şêx û mêx û axa maxa li dev axa dixwin, li dev şêxa dixwin. Bes dev xelkê hejar û mezlûm naxwin. Vêca bes tirtirê û hirhirê bike û bes tehdîde û hereşa bike. Tu neşî çi bikey. Tu eger zelamî jina te xwe cinsiya Elmanya hay. Ev tiştê min gotîn werin skalayê ser min tomar kin li Elmanya werin. Werin skalayê ser min tomar kin. Were bêje Xufran were bêje Mekê Amêdiyê tohmetê min diket bo paqijkirina parey. Were eve tohmeka mezin e ez te vednim. Ez ê bêjim te tu ya pareyê paqij dikeyî. Were şikayetê li min bike bêje yê vê tuhmet dî min vedî. Tu bijî nayî. Te cinsî Almanyayê wekî min. Ew tuhmeka mezin e li Almanya. Tu yekê tuhmet dikê spîkirina pareyê. Vêca Bilind Efendî. Bilind Efendî em zanîn em kurê dikê de. Bes bavê te behsî bû hevalê Saddam Hisênî bû. Lê nuke cemaet baş bera xwe bide. Nuke vîdeoyekê bi halê îne derve heku babê wî li dev Saddamî. Babê wî li dev Saddamî. Were bûm rismekê babê min bînin li dev Saddamî. Bes dê babê wî îne derve li dev Saddamî bû. Bes neşin wî rismê ew ê partiya balavekirî misteşarekî hevlêrî bû gotî ev bavê me kî avêdiye. Ew wî ne me ew hewlêrî ne wextê tiştekê dî sehkerê. Êca Bilind Efendî, Bilind Efendî şûlê te em gelek zanî. Eyb e bû te eyb. Tu navê şêxê birîfkê daniye ser xwe. Min rêz ayê bû birîfkê hem ya min hevalê birîfkî jê teyîn. Rêz min bû şêxê te rasteqîneyê birîfkê ye teyîn. Bes min eke şêxek gewatiyê biket. Rastî jî min neyîtiye. Bes tu min tê dîtî. Were tu bêjî ez şêx bim û tu gewatiyê bikeyî. Eyb e bû te eyb. Şerm e bû te. Te hetka şêxê birîfkiya jî bin. Te hetka birîfkiya jî bin. Însanên baş in. Kak William eger ew vîdeo hazir bî. Ja bela xwe tenê wê bîde ku hirçat bin. Taban ew ê dergehî bû bilindî vedikin. Ew hemî hêza dije terorê ne weysiyet dayne vê. Weysiyet dayne vê hêza dije terorê ne ha. Bela xwe bidene û bela xwe dene vîdeoya babê bilindî Me'mûn Birîfkanî ke xidanê çar nawto şicae ye ji Saddam Husênî wegirtîn yê li dev Saddamî. Kerem ke kak William ew ê vîdeo me lê bide. الله واشكر الله سبحانه وتعالى انه جعلنا بهذه الكيفيه التي نحن عليها كشعب متضامنين متآخين متحابين. مسؤولية مبدئية وأخلاقية قبل أي اعتبار آخر بغض النظر عن أي شيء. Min got yanî ew necehete ku hirç bikarîtin di wî jîngehî de biguncît û nevegerête nav gundan de yan jî ew necehete ku foksa medyayên cîhanî li ser bîtin. Kak Bilind kî li cem we giringtir e? Ne, manê te nehêle ez timam kem. Manê ez behsê rexnê dikem. Tu jî meqseda te rexne ye, boçî li wêrê, boçî li çiyayê gare, ku ew guncaw hene. Te nehêle ez timam kem. Min gote te projê me bû foksa hemî dinyayê, hemî cîhanê projê me. Ez neşêm guhê xwe bideme şeş neferê xudan min çalakvan li Almanya, li Ewropa rexnê li projê min dikirin. Wê rojê êkiş wa yê min ez sekem yê dibêjit bilindî GPSê bi va hirça vekirîn kul meqerê filanî û filanî pet. Sehkê, pa eve ne sîxurî ye, yanî ça eve xwe danin çalakvan, te çalakvan dîtiye li hemî dulyayê sîxuriyê biket, e navbeyna min û birayê min têkit de navbeyna me de, eslen her kesê haj vê mesela GPSê nîne. Ev mişkîlê çê bûn jî nike ev rexnê têne girtin ser xir ew in ewêt Elmanya ku kes nizanît ev şeş nefere kî ne kurêt kê ne eve heç ku me li Dihokê û Zaxo me li Moxilkekê dayîn me evê bêhn ji va têt me avêtîne wêrê ew mişkîlê li Dihokê jî çê dibin ew rexnê dinike li ser hirça tên û ser Karên siyasî jî tên hemî evene sebeb. Bil'ekis Gare baştirîn cih e bo azadkirina hirça û nike jî 50 heta 60 hirça pitirê li çiyayê Gare heyn bo me'lûmatê te. Baş e. نحمد الله واشكر الله سبحانه وتعالى انه جعلنا بهذه الكيفيه التي نحن عليها كشعب متضامنين متآخين متحابين وانما اعني بالناس مسؤولية مبدئية وأخلاقية قبل أي اعتبار آخر بغض النظر عن أي شيء. Wa dît cemaet. Ev ê digotî ev ê li Almanya em nizanin kes nizanin ku kurê di kê de. Bes tu kurê kê. Te bavê xwe dît. Bilind te bavê xwe dît. Mane yanî ev mirove ne, ev mirove ne. Yanî dê bine wacî hebû partiya. Partî naçin însanê şerîf bînin. Neşê çiku însanê şerîf û ya. Xwedan wijdan naçî diziya bû kurê me xwedî biket. Yekê wekî bilindî dêket. Yê ku bavê wî li gel Saddamî bû. Bavê wî li gel Saddamî bû bere Xwedê. Hemî bi çavê xwe dît ke bilind. Çar navta şicaet wergirtî na çar navta şicae. Navta şicae bi erebî ye yanî wîsamên wîsamên qehremaniyê Saddam Husên yê dayne. Wîsamên qehremaniyê yê dayne. Ha ev ne. Ev ne ew kes. Cemaet duke li Facebookê nemaye. Yani hîvîdara mîn hemî biçine YouTubeê. Ber ku Facebooka me em wisa dixeterî bi Xwedê Facebooka me heram kirî bes bi me YouTubea me destê me da. Û li tev da jiya mayî bes navê min ez bar dikim nemaye. Em denûke hêdî hêdî mêvanê xwe wegîn bi hevalê têja hevalê birêz. Kak William ewa telefonî lo dekem meger helgirê baş e. Bilê helgire welê edem. Kak Beşdar bi xêr beyt. Belkî kek me kî hal çona? Serçav kak Beşdar ewele layfî. Taban hevalê têja hevalê berêz kak Beşdar êk ji we parêzeraya yêt ku keysê zîndaniyet behdîna destê xwe vegirtî. Kak Beşdar zor zor bi xêr beyt. Mandû nebî de zanîn le le Silêmanî de gereya we mandû bûyî le rêge daway lê bilind lê dekeyn. منش پێ نەسەر چاوم کاک مەکی سڵاو لە جەنابت لە هەموو برادەرانی میوانەکانیشت. هەر بژیت کاک بەشدار کەیسەکەی ئەوانەی چالاکوانان و ڕۆژنامەوانی بەهدینان گەیشتە کوێ؟ بەڵێ طبیعی ئەو کەیسە ئەمە دوێنێ تەمیزمان کرد لەگەڵ هاوپیشەکانمان لە پارێزەران پارێزەرانی دهۆک و هەولێر و هەروەها مەجموعەت پارێزەر لە شارەکانی هەڵەبجە و سلێمانی و کەرکوک و ئیداری گەرمیان و ڕاپەڕین ئەوانەش هاتبوون هەر وەکو تەزامونەن وەکو پاڵپشتێک لە بۆ ئەو قەزیەیە بەڵام ئەمە وامان پێ باش بوو تەنها پێ شەش محامیەک بچین و ئیتر ئەوە بوو موئتەمەرێکی سوحەفیمان کرد لە بۆ ڕای گشتی ئەمە لایحەی تەمیزی خۆمان تەقدیم کرد ئەو بڕیارەی دادگای تاوانی دوومان تەمیز کردەوە و ئەوانیش بە کتاب کتابەکیان داین ڕادەستیان کردین کتابەکەمان بردەوە لە بۆ مەحکەمەی جینایەتی دوو بۆ ئەوەی بە زووترین کات دۆسیەکە بنێردرێت تا ئێستا دۆسیەکە لە مەحکەمەی جینایەتی دوو لە قەلەم نەنێردرایە بەڵام لە ماوەی سێ ڕۆژ دەبی بنێردرێت. ئەی لە مەحکەمەی تەمیز چەند ئەخاوێنێ ئەم قەزیە؟ دوو هەیە بەڵێ. لە مەحکەمەی تەمیز حەدی ئەعلای قانونی چەند چەندە ئەتۆ لەوێ بمێنێ؟ مدەی مەفتوحی نییە مەحکەمەی تەمیز بری لە خلالی مانگێکی ئەوە دەبی جواب بدرێتەوە یان لە خلالی دوو مانگی جواب بدرێتەوە لەبەرئەوەی کۆمەڵێک دۆسیە هەیە بەڵام ئەوەی کە ئێستا زۆر مهمە و گرنگە ئەو دۆسیەیە کە ڕای گشتی هەموو هینایتە هاتە سەر خەت و مجتەمەعی دەوری هەموو لەسەر خەتن لەسەر ئەو مەوزوعەی بۆیە مدەی محدد نییە دەتوانن بە یەک مانگی جواب بدەنەوە دەتوانن بە یەک هەفتە جواب بدەنەوە دەتوانن بە شەش مانگی جواب بدەنەوە. ئەها باشە کاک بەشدار ئێوە هەموو ئەوراق و ئیفادەکانی ئەو کەسانە وەرتان گرتووە یان وەرتان نەگرتووە وەک پارێزەر ی هەمووی؟ نا نەخێر وەرمان نەگرتووە نەخێر وەرمان نەگرتووە تەنها مەجموعەت چات و هەبوو لە بەینیان خوێندرایەوە ئەوی دیکە مەسجە سەوتیەکان و ئەوانە هیچ چی گوێمان لێ نەبوو هیچ هیچمان گوێ لێ نەبوو هیچمان نەخوێندیتەوە. کاک بەشدار من تەنها قسەکانی ناو داخلی مەرافەعەی. کاک بەشدار ئەتو وەک پارێزەرانی ئەوان من لێرەوە لەم لایفەوە شتێکت پێت دەڵێم ئەو گروپ چەتەی کە ئەوان باس دەکەن من یەکێک بووم لەناو ئەو گروپ چەتە من یەکێک بووم لەناو ئەو گروپ چەتە من ئامادەم ئەو گروپ چەتە ئەگەر لجنەیەکی محاید هەبێ ئەو گروپ چەتە بیخەمە بەردەستیان ئێستاش ئەو گروپ چەتە ئیش دەکا و مەوجودە ئێمە ئامادەین ئەو گروپ چەتە بە دەستی ئێوە بدەین هەموو شتەکان بخەینە بەردەمی ئێوەش ئەگەر ئێوە ئەوە ڕازی بن ئەو گروپ چەتە هەر ماوە ئەو کە ئەوان باسی دەکەن حەزەکەم ئەوە پێت ڕاگەینم ئێمە ئامادەین ئەو گروپ چەتە بیکەینەوە بوو بوو ڕای گشتی بۆ ڕۆژنامەنووسان بوو پارێزەران بۆ هەر کەسێک بێوێ. وەڵا ئیتر لە ناو مەحکەمەی لە ناو خوێندنەوەی چاتەکان و ئەوانە ناوی جەنابت هاتیە تەبعەن کاک مەکی ناوی مەجموعەت برادەری دیکەش هاتیە لەوانە مەسەلەن کاک قادر نادر ناوی هاتیە کاک ڕەنجدەر گەڕاوی ناوی هاتیە کاک دیفاع هەرچی ناوی هاتیە کاک قەیدار ناوی هاتیە ئەو ناوانە ئەمن لێ بەرگوێ بکەن هەندێک ناوی دیکەش تێدایە بەڵام وەڵا هەمووم حفظ نەکردیە ئەوانە هەموو ناویان هاتیە لە کاتی لە ناو وەختی نامە گۆڕینەوە ئەوانە بەڵێ. ئیتر ئەمە بەڵام جارێ ئەوانە ئەو ئەو مەجموعەیان ڕەوانەی مەحکەمەی کردیە. بەڵێ ئێمە. خەڵکی دیکە بۆ جەنابتان ڕابگەینم خەڵکی دیکەش ماوە گیراوە هەتا ئێستا ئەوان ئەوراقیان نەهاتووە ئەوان لە تەحقیق بەردەوامن لە بۆ نموونە دوو لە گەنجانی شیرازێ لە گەنجی شیرازێ لە عومریان لە خوار 18 سالیە گیراون هەتا ئێستا کەسوکاریان نازانن لە کوێنە. ئەها. Li jêr 18 ne. Li xwar 18 salî ne, belê. Belê, belê. Kak beşdar êwe detwanin êste serdanî zîndanekam bikin yan wek caran e qedexe ye bo êweş? Nexêr bi hîç şêweyek. Alo? Alo? بە پێی قانون. بەڵێ. بە پێی قانون هەر کەسێک کە حوکم دەکرێ مەفروزە ئەو کەسە یەکسەر ڕادەستی وەزارەتی کار و کاروباری کۆمەڵایەتی بەڕێوەبەرایەتی چاکسازی گەوران بکرێت بەڵام ئەوانە ڕەوانەی چاکسازیان نەکردینە هەتا ئێستا لە ئاسایشن ئەوەش مخالەفەی قانونە. یەعنی وەک وتم ئێوە بۆتان نییە سەردانی زیندانەکان بکەن تا ئێستا؟ نەخێر بۆمان نییە بەڵام ئەگەر بچنە چاکسازی لەوێ بە ئیعتیادی مەجالمان هەیە کەسوکاری خۆیان مەجالیان هەیە ڕێگا هەیە هەفتەیەک هەفتەکی پیاوانە مەهازە هەفتەکی ژنانە بە ئیسراحەتی خۆیان کەسوکاریشیان دەچن دەیانبینن بەڵام ئەوانە کە لە ئاسایشیان دانایە مەبەستیان ئەوەیە کە گۆشەگیریان بکەن و ڕێگەیان نەدەن کەسوکاریان بیانبینن یا محامیەکانیان ئەگەر بچن مداوەرەیەکیان لەگەڵ بکەن خۆ گەر لەو ماوە بیان ناردبایە ئەمە دەچوو مداوەرەی تایبەتیمان زیاتر لەگەڵیان دەکرد ڕەنگە لۆ لای حاکمیزیەکەمان بەقوەتر دەبوو بەڵام مەجالیان نەدا لەبەر ئەوەی نەوەک ئەمە بچین قسەیان لەگە بکەین بیانبینین. باشە ئێوە ئەمەتان بە مەحکەمەی تەمیز وتووە کە ئێمە ئێوە وەک پارێزەرن ناتوانن مەلەفەکان ببینن ناتوانن زیندانیەکان ببینن؟ بەڵێ هەموومان نووسیە لە لایحەکەی تەمیز چەند بە پێنج لاپەڕە لایحەکەمان بە زمانی عەرەبیش نووسیە لەبەرئەوەی گوتمان لە ئازایەکانی مەحکەمەی تەمیز زۆربەیان لە عەرەبیەکەی باشتر و مستەڵەحاتی قانونی عەرەبی لێ دەرێ وازحترە هەندێک مستەڵەحاتی کوردی هەیە نەوەک لەبەر چاویان ڕوون نەبی لایحەکەمان بە زمانی عەرەبیش نووسی. باشە کاک بەشدار ڕاستە متهەمی تر هەیە تاوانباری تر هەیە لە ناو ئەو کەیسە کە ناوی منە و چەند کەسێکی ترە بەڵام بریاری دەستەسەرکردنی کەسی تر دەرچووە؟ ئەو بڕیارانە بەمە ناڵێن تەبعەن، بەڵام هەر کەسێک کە ناوی بێ لە قۆناغی تەحقیقی لە ناو هەر ئیفادەیەک ناوی بێ بە تەئکید دەبی مەحکەمە یان ئەو جیهەی کە تەحقیق دەکا یان ئەو جیهەی کە مشتەکیە گومان گومان دەکا ئەوانە هەموویان بانگ دەکەن و ئەگەر حزوریان نەبێ بە تەئکیدیان دەکاتە ئەمر قەوزی ئەوە لەگەر هیچ دانی. باشە کاک بەشدار ڕێکخراوی بار هەیە ی یاساناسەکانی ئەمریکی کە ئەو ڕێکخراوە زۆر ڕێکخراوێکی بەناوبانگی جیهانیە کە ئەوان توهمەیان بو شێروان شێروانی بردوە کە تەعامولی لەگەل ئەم رێکخراوە کردوە و دانیشتنی کردوە لەگەلە لە قونسلەی ئەمریکی و پارەی وەرگرتوە ئێوە کونتاکتان کردوە لەگەل ئەو رێکخراوە یان نا؟ نا واللە نەما ئەوە لە مەحکەمە تووشی مفاجئە بووی کە ئەو مەوزوعەیان باس کرد. بەلێ. بەڵێ چونکە خێزانی کاک شێروان وابزانم تەلەفون و ژمارەی ئەو ڕێکخراوەی لەگەڵە ئەتوانن پەیوەندی پێ بکەن و وەریگرن و پەیوەندی بەو ڕێکخراوە ئەمریکیە بکەن ئەو ڕێکخراوە هەڵبەت ڕاهێنانی بە حاکمەکانی عێراقی دەکرد. زەروریە وەڵا زۆر مهمە بزانین. بەڵێ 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 ڕێکخراوی دەکرد ڕاهێنانی بە حاکمەکانی عێراق دەکرد ڕاهێنان بە زۆر حاکم و محاکمی دەولی دەکەن کە ئەوانەی ئەو وڵاتانەی کە بڵێن کە بڵێن هینن یعنی ناتوانن لە ڕووی قانونیوە لاوازن ئەوە ڕاهێنانیان پێ دەکەن ڕێکخراوێکی معتەبەری جیهانیە هەمویان پارێزەرن ئەوین باشە کاک بەشدار ئێوە چ داواکاریەکتان هەیە لە ماڵباتی زیندانەکان ئایا دێنە لەگەڵتان یارمەتیتان ئەدەن زانیاریتان ئەدەنێ یان هیچ پێویستێکتان هەیە لەگەڵ یان شتێکتان هەیە پێیان بڵێن؟ هیچ نازانین ئەمە بڵێت ئەمە کۆنتاکمان هەیە لەگەڵ کەسوکارەکانی غێرەگەی کاتی خۆیان کە بووینە پارێزەری ئەوانە لە ڕێگەی کەسوکارەکانیان بووینە پارێزەریان خۆ ئەمە لە ئەو ناوی سیانی ئەوانەمان لە چێ دەزانین بەس مەسەلەن دەمانزانی مەلا شیبان جیرانەمان زانی خۆ بابی ناوی چیە گەر کەسوکاری پەیوەندیان بەمە کردی بەڵێ عیلاقاتمان هەیە لەگەڵیان بەڵام چییە ئەوانیش ئەو تەفاسیل و هەندێک شتێ ئەوان تەماشای دەویمە دەکەن ئەگەر شتێکیان پێ بڵێن فەقیرانە. باشە کاک بەشدار ئێستا هین ڕێکخراوی بڵێن ناوی پارێزەرەکانی ئەو زیندانیانە ئێستا بوونە زۆر کە ئەمجارە بینیمان لە کۆنگرەی ڕۆژنامەنووسی ئێوە پێویستتان بە هیچ دەعمێکی مالی و مادی هەیە لە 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 کەسێک یان لە خەڵکانێک کە یارمەتی ئێوە بدەن ئێمە لەم مینبەرەوە باسی بکەن یان خۆبەخشن و. ئەمن بە نسبەت بە نسبەت خۆم بەش بە حاڵی خۆم پێویستم بە هیچ نییە ئامادەم ئەمن یارمەتیشیان بدەم بەڵام ڕێ. بەڵێ. من فەقیر بی وەزعی خراپ بی بەڵام ئەویش لەبەر ئەوەی قەزیەکە قەزیەکی ئینسانیە و مەسەلەکە پەیوەندی بە ئازادیخوازانەوە هەیە هیچ مەحامیەک لەو لەو قەزیەی پارەی وەرناگری وەڵا لە بۆ نمونە ئەم پێت بڵێم یەک لە مەحامی یەک لە عائیلەکان چووبنە لای محامیەک محامیەکە پێی گوتبوون من بە 160 وەرەقە بۆتان دەکەم فەقیران ویستبیان سەیارەی بفرۆشن گوتم بابە سەیارەی نەفرۆشن ئەمن بەبێ پارە لە بۆتان دەکەین ئینشاڵڵا لەگەڵ جەماعەتەکەی نەک هەر با نەڵێم ئەمن ئێمە یانی. بەڵێ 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 دەست ئەو ئەو مەجموعە محامی هەمووی بێ بێ بەرامبەرە ئەوەی ئێستا حالیە لە کیسوە بەڵێ. Ama ew 56 muhamiya bê beramber muhamiyan li bû muhamiyetiyan bû. Pêwîstişman carê بە muhamî keniya ئەگەر پێویستمان پێ بوو ئەمە ئەو کاتی چ لە ڕێگەی هەر لایەنێک بیت ڕای دەگەین کاکە پێویستمان بەوەیە کە محامی دیکەی بێ لە بوو ئێمە تەحەمول ناکەین زۆرە ئێستا حالیان نۆ قەزیە کەم لەواتی نۆ عائیلەی دی اتصالیان بە من کردیە منداڵەکانیان دیار نینە دەیانەوێ وەکالەمان بۆ کردینە و حازرمان کردی هەفتەی دادێن تەقدیم دەکەین دیسان تەئکیدم بە هەمان شێوەی پێشوو ئاسایش مەجال نادە نە بیانبینین نە مەجال دەداتن مداوەلەیان لەگەڵ بکەین. باشە کاک بەشدار یانی ئەوە ئەوە چۆن دەبێ ئەم قەزیان ئەم هەموو خەڵکە گیراوە نە دەیانن محامی بیان بینێ نە دەتوانن ئەوراقیان وەرگرن یعنی ئەمە ئەمە چی لێ دێ؟ کاک بەشدار لێرە ویستم بڵێم ئەم هەموو خەڵکە گیراوە ناتوانن بیان بینن وەک محامی ناتوان ئەوراقیان ببینن ئەی ئەم مۆزعە بە کوێ دەڕەوە ئەمە چییە ئەمە ئەمە چ نەوە حوکمێکە ئەمە؟ بەڵێ هەمووی دەبێ ئەوها لە ڕۆژی مەحکەمەی تووشی موفاجەئەت هەمووی هەمووی ئەوە هەمووی مخالفی قانوونە مخالفی هەموو ڕێسا و یاساکانی مافی مرۆڤە نابی بە هیچ شێوەیەک محا هەموو کەسێک لۆی هەیە لۆی هەیە یەک ساڵ لە زیندان بی بڵێ ئەم قسە ناکەم هەتا محامیەکەم دێت بەڵام ڕەنگە مجتەمەعی مە یا ئەو خەڵکەی کە گیرابن ئەو نەوعە زانیارییان نەبی فەقیرانە بۆیە ئەگەر قسەکیش بکەن بەبێ محامی قسەکە گرانیش لەسەریان ڕابوەستی یان یان بۆیان بنووسن جاری وای دەڵێ وەرە ئیمزا بکە بۆی ناخینەوە بڵێن ئەوە قسەی تووە هەتا ئەویش بڵێ بەڵێ قسەی منە یان نادەنە دەستە خۆی بڵێ کاکە ئەوە ئیفادەی تووە فەرموو بخینەوە ئەگەر کەلیمەک ملاحەزەت هەیە هەتا بۆت ڕەشکەینن. بەڵێ کاک بەشدار من من زۆر دەنووسم بە کەیفی خۆیان و پاشان پێیان دە وەرە پەنجەم وەربکەن. بەڵێ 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 کاک بەشدار من زۆر زۆر سوپاست دەکەم ئەزانین ماندووی کارتان زۆرە زۆر زۆر سوپاس کە ئەم زانیارە بە خەڵکی ئێمە دا چونکە بەڕاستی بەس وەڵا ئیزافەکەم هەبوو کە کاک مەکیک بەڵێ. هەموو بینەران و گوێبیستەر بیسەرانی بەرنامەکەتان گیان لێ بیت و ببینن ئەمە پاش ئەوەی کە ئەو ئەو دۆسیەیە دەچتە مەحکەمەی تەمیز ئێمە بەنیازین داوا لە جەنابی بەڕێز سەرۆکی دادگای تەمیز بکەین لە ڕێگەی ئەو مینبەری جەنابیشتانەوە هیوادارین دەنگەکە پێیان بگات ئەو قەزیە ئەو دۆسیە بدرێتە هەیئەی موەسەعە بۆ ئەوەی زۆرترین حاکمی بەڕێزی تەمیز تەمەشای بکەن نەک یەک هەیئەت چونکە لە مەحکەمەی تەمیز دوو هەیئەت هەیە هەیئەی جەزائی یەک هەیئەی جەزائی دوو ڕەئیسی مەحکەمە بە کەیفی خۆیتی بیداتە هەیئەی یەک یان بیداتە هەیئەی دوو بەڵام هەر هەیئەتەک پێنج حاکمە ئەمە لۆیە ئەگەر داوا دەکەین بچێتە هەیئەی موەسەعە هەیئەی موەسەعە کە نزیکەی تەقریبەن 11 حاکمن لە ڕێگەی ئێوە داوا لە جەنابی بەڕێز سەرۆکی دادگای تەمیز دەکەین و بە نووسراوی فەڕمیش ئێمە حازرمان کردووە ئینتیزار دەکەین دۆسیەکە بچێتە تەمیز لەوێ ڕەقەم وەربگرێت ڕەقەمەکە دابنێین و بۆی بچێتە مەحکەمەی هەیئەی موەسەعە. بەڵێ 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 سوپاست دەکەین کاک بەشدار زۆر سوپاست دەکەین بە ئەو زانیارانە بەڕاستی کاری ئێوە ئەرکی ئێوە ئەرکێکی پیرۆزە دەستخۆشیتان لێ ئەکەین ئێمەش بە ئەو ئیمکاناتمان هەیە لەگەڵتانین مەعنەویەن و زانیارەکان ئەگەر هەبێ پێتان دەڵێین زۆر زۆر سوپاس دەستتان خۆش بێ کاک بەشدار زۆر سوپاس سەرچاو سوپاس بۆ ئێوەش سوپاس بۆ ئێوەش. هەڤالێ تێژ هەڤالێت بەرێز تەبعەن وە دیت ڕەوشا زیندانیا و ڕەوشا مەحکەمە و ڕەوشا ئاسایش و زیندانیا چۆیە تەبعەن ڕاستی کارەساتەکە مەزنە کارەساتەکە مەزنە ئەوە چێت بیت ینی فعلا حکمی قەرەقوشیە حکمی قەرەقوشیە وەلە تێژ هەڤالێت بەڕێز ئەم یوتوبێن و کەس شین ئەم بەردەوام بین ژبەر کو هێرشە دکەنە سەرما هێرشە دکەنە سەرما و وەسە هزر دکەن کو ئەم دێ ڕاوەسین لێ ئەم نەڕاوەسین ئەم دێ محاولەکەین ئێکیش ماڵباتێت زیندانیا وەگرین ئێکیش ماڵباتێ زیندانیا وەگرین ئەز ڤێرە داخوازەش ماڵباتێ زیندانیا دکەم من گەلەک جارات لایفت خوش دا گوتی ئەف کوڕێتەوە ئەف زەڵامێتەوە ئەف مرۆڤێتەوە قەزیایەکای قەزیایەکای باوەریا پێ قەزیایی شەرت نینە ئەو باوەریا مەلا شوانی یان ئەیازی هەبیتن هەمان باوەری برایەوی هەبیتن ئان پسمامەوی هەبیتن ژبەر کو ئەف شۆڕەشە و ئەف خەباتە یا پێتیڤی قوربانیەیە و ئەوان ئامادە نەبێ قوربانیە بدەن بجا ئەم حەز دکەین ماڵباتێ زیندانیا قیمەتش مرۆڤێت خو نەی نەخوارێ قیمەتش مرۆڤێت خو نەی نەخوارێ ئەوێ زیندانی بە ئەو نوکە نە ملکیەوە ماڵباتە بتنێنە ئەوێت زیندانێ بە ملکی ڤی ملەتینە ملکی ڤی ملەتی هەمیێنە و مە ئەو مافێ هەی ئەم بەحسێ وە بکەین، لیف قەزیە وە بچین، خۆپێشاندانا بکەین، دەنگێ وە بگەهنینە ڕێکخراوێت مافێ مرۆڤا، سەفارەتا، حکومەتێت ئەوروپی، ئەمریکا و حەتا دیمایکێ. ڤێجا هەندەکێ تەین، ئەز نابێژم هەمی، چەند کەسەکێ تەین، ئەوێ ترسن، ئەوێ ترسن. ئەز بژمەوە، ئەز بژمەوە، باشترە توش ترسا دا بمری. û xwe bêdeng ke û pêle ew ê dî bila tu wê xebata xwe de berdewam bin. Yanî Eyaz Keremek yan Şêrwan Şêrwaniyek yan Harîwanek yan Guhdarek yan Bedelek yan her kesek ev ê di zîndanê de. Eva hemî anûke tenazuleka biçîk bikin bêjin em xelet bûyn ew tiştê me gotî em xelet în sibê hêne azadkirinê. Bes nakin, dema nekin eve îradeka mezin e, eve baweriyeka mezin e. Vêca pismamekê wî, birayekê yekî ji wan ji tirsa de bi mîste bi xwe ve ew ne mişkîla wan e wê zîndanê ve. Eve rêber û serkirdeyê di vî miletî ne musteqbelî. Dahatê miletê Kurd, dahatê devera Behdîna eve ne serkirde wê zîndanê ve, ne ez û tu ne. Ew in serkirdeyê me, ew in rêberê me ew ê zîndanê ve. Her çend malbatê tu wan bara pêtir însanê û piştgîriya qazîya xwe xwe dikin û mirovê xwe dikin. Bes hindekê ji wayê teyîn yê dilerzin ji tirsa de, yê dilerzin. Vêca şêrê di zîndanê ve û hindek tirs û nûkê ji derve mixabin. Kak Eyhan Kak Eyhan. Bele. Taban mêvanê têja mêvanê berêz Eyhan Seîd birayê Mela Şivan ye. Êkî ji wa kesaye ku çendîn cara hatiye girtin û eşkencedan li Dûkê. Rojnamevanekî devera Behdînayên hemî jî ez bawer dikim niyasin. Êkî ji wa kesaye ku navê wî gelek di keysê mehkemê de hatiye gotinê û biryara girtina wî ya heyî. Kak Eyhan tu gelek xêr hatî ser çawa û ser seran. Spas bo te û temaşevana jî. Her bijî. Kak Eyhan tu çend car hatiye girtinê di van çend salan de tu wek gencekê te bera Behdîna? Silav û rêz te û hemî temaşevanan. Min diviya ez deng û reng daxibim lê diyare cih û mekanetê min neyê berdest bî ji ber ku evro ew hewalê nexweş ji me re gihîşt ku Doktor Xalib parlamentarê Fraksiyona Goran li Bexda ku parlamentarekê camêr e û xwe li dengê nerazî û mezlûma dikete xwedan mixabinî ve piştî ku ji def me çû dijîn cada sawaleke nîv saetê neçû ji layê hindek kesit nenaskirî ve yanî hêriş ser hate kirin ji ber ku em seredana wî bû gelek qerebalix bû lê gorî nidixwazim ku em nişiyan deng û bijîn bi reng daxil bim. Berê eve jî nîşan hinde ku emniyet yanî li vê welatî nîne. Li vê rêka çawa ku yanî hêzit emniyet bijîn Silêmaniyê bi vê çendê berpirsyarên lazim wan tawanbara destbeser kir. Belê eva ku Herêma Kurdistanê an Iraqê bi giştî bi taybetî li Behdînan ku mixabinî ve zortirîn rêja pêşelkariya li wêrê ye ku demekî de Parêzgeha Duhokê nifûza hindî nîva Silêmaniyê ye. Yanê wextê em gele cara ser van qeziyat axivîn, hindek dibên tu behsê ketî nakî, behsê goran nakî, ê kir tu ê xwe naçê bîtin. Ez xelkê Behdînan im, partî hukmên me dikir. Ez dê rexne li partî girim. Belam çarçoveyê de sedan cara me rexneya li pêketî û hizbê dixwe heta dixwe goranê ku ez goran me lê girtîm. Bes ew kes digot ên xelkî sal dikin, curet nîne Ku êk car jî rexneka biçîk li Behdînan va va kesa bigirin, şên rexnê li Hizbitî bigirin, zanim silamet in. Şinîka tên qeziya bo nimûne rehmetî Xazî zîndî kene ve heta me me ax nexwe li ser wê jî hebû me ev karit tîrorê û karit revandin û kuştinê hemî êd îdane kirîn. Şinîka ew tên vê qeziyê vêrê sar dikin. Belê maweyê karkirina me de wekî rojnamevan, wekî çalakvanek, wekî siyasiyek çendîn cara em hatîne girtin, em hatîne gazîkirin bo dadgeha, em çûyn û bê minet me Yanî bêminetîn beramber qanûnê bû çimkî em xwe bêminet zanîn em mirovit haqijîn. Emma dirustkirina keysa û derkirina biryarit dadgehê û jinîka xelk bên hîn ji dadgehê direvin ji qanûnê direvin nexêr wextê ez heval û biraderê xwe dibînim dadgeheka hizbî de nehêlin parêzera bo bigirin gor usul muhakimat cezayî lazim her kesekî parêzer hebit eve rêkê nedênê muhacir hebit rêkê nedenê em nizanîn ka rewşa li wêrê çawa û tehda Yanî biryareke li ser bisepînin ku bê ku hîç tawanek va kiribît bêguman mirov naçite berdem biryara biryara dadgeheka hizbî heta kak Newşêrwan jî ev nefsî mada ku li ser me hatiye vekirin û va zîn siza da ser wî jî hatibû vekirin neçû ê xwe xele nebû ji ber ku dizanitin rewşa dam damezrawa dadwerî çawa ne yanî em em vê vê qebîl nakin belê em gelek cara hatine girtin û em bêminet jî bûne nûke jî em bêminetîn beramber vê ema ev partî diketin bo nimûne Niha ez di layfê te de beşdar bûyim, vêga vê li dev partî eve tawan e, mekî têkder û tîrorist e tu çawa digel daxivî? Ez tabîrê ji ra'ya xwe dikim min digel mekî, mekî çawa hizir dike tu çawa ew pî ve girêde ku bi hemî wan rexn û têbînî wana ser te heyîn an jî van tişta arasteyê te dikin tu şehîd wa hemiyan şerîftirî bo Li ber ku tu yanî rexnên sîstemî dikirî. Vêca çarçovê vê de di grûp çatekî de tu çend biraderî. Me axiv bît, meselen te rexne li biraderekê xwe girt bît, ew rexne bû nimûne dengê me êne belavkirin. Belê belê manê ew dengê me yê dayne sîxurêt xwe herû li înternetê belave dikin li Facebookê. Ew dengê me yê sîxurêt wan herû belave dikin. Zor zor tebîî ye, gelek cara xelk bi me xurê dikin her pê kenî bû. Lê wala pê kenî niha pê tên. Ez ez lêre dibêjime wan eke deng xilas bibin hindekê din jî bû virekin da belave kin. Ew ew sîxurekê wê hey denga belave dikin. Êkê ji wan dengê diku elesas gelek deng veday ku Min got ez degak me kî destxweşiyê li vî pêşmergeyê dike sihet ke te der Yanî çi çi kêmasî tundê de ez me te destxweşiyê li pêşmergeyê kî bike heta ez bê me te wî germ jî bike ez nûke jî dibêm lazim em xelkî hemiyê germ kîn bes beramber çi germ kîn beramber dijîna edaletiyê germ kîn beramber hukmê qanûnê germ kîn beramber Yanî tu jî zulmê, ez nûke jî we dibêjim ev e ne tawan e û ne çi tişt e û ew pêşmerge pismamê min e û ew gava deng ew denge belav bîn Xwedê ew pêşmerge li dev min bû pê dikire kenî bi aqilê wa dikire kenî şinî ku xelk tên bêjin ê vî pêşmergeyê to jî nizanim kêşa û ew meşakila kir. Em komela çalakvaneke medenî ne rojnamevan în me zerer û ziyan bo dar û dirext û dar û bar û çîçikeka vî welatî jî nebûye. Ema em rexnê li hinde berpirsa bigirîn, em di nav xwe de ka çawa ew di nav mala xwe de, di aîla xwe de hinde ca behsê birayekê xwe kin bi xirabî an jî heta bi seqet an bi zimanekê zibir bes xwe neçûyîne belav kin di mihela de. Wextê ez du jî bax bîn, tiştekî mirov bêjîtin ew navbeyna mirovî û grûpekî de bo min e mamosta bedelberwarî mamostayê me ye em ê dîfa lê dikîn ew li ser bêdengişînî ew tên rexne digirin komekî behsî mamosta bedel berwarî kir mekî rexne lê girt mekî piştîngê gel axift. Yani ta tabiî ye ev tişta navbeyna me de ew di bêdeng got yani tirsinok in. Lawa jî def eqliyeta vana yani nû keyt gel te baxivî dihokê ev e tawanbar e, ev e mekî tîrorist e, ev e nizanim ew hukm û qanûn eger hûn zalam in herin Almanya şikayetê li mekî bikin Belê belê belê. Bêje ev herekê herekê felsefe ku herekê tiştekey belkî min û te gel ser gel tişta meselen rayê ciyawaz e tey tu tabîrê ji xwe rayê xwe dikey belkî ez ji xwe dikim belkî yekî bariya biçekî hey belkî yekî pê nîne belkî yanî herekê bi şêwazekî ema tu bêjî heçî gel vî axif yanî nûke def wana beşdariya min di vê leyfê de tawan û vê qaziyekê vekin û ev bi rastî heta kengî dê ev ev eqliyete hebî taban eva keysa behdînan Partî çend mebestek pê heye. Yanî êk ji wan ew e ku xelkî bitirsînin. Bo nimûne ji nav çend sed kesa bigirin, nexêr dê yekî girin dê bi hezar kesa pê tirsînin. Ji û gel hindê jî de divê din sawabiqet qanûnî biba çêkir da sibahî ev e xwe kandîd nekin. Bo ev e mafekî wa şer'î ye û ka çawa diz û gendal diwa xwe kandîd dikin û bi tezwîr derçin. Mafê mamosta Bedel Berwar û Şêrwan Şêrwanî hemû ew e ke wekî takekê vî welatî xwe kandîd kin û nînerê vî xelkê nerazî bin. Bes di heman dem de wa ew inyete jî nebî. Yanî were ew hinde ji xwe tirsin ku ev e dengê wa jê vekin. Demekî de heqê we bes xwe wa ew inyete jî nebûye. Vêca li bin hereşa û gefa û tirsandinê û sicna de û tehdayê lê bikin sibahî vîdeoyekê li ser wa çêkin û yanî ev e dê rûyê xwe neşirîntir lê kin ji ber ku hemî layanê derekî hemî qonsulî û munazimat û baylozxane û rêkxirawa nîvdewletiyên mafê cîhanî li ser xet bi daxe ve ne bes va hetka xwe bir evana heya û sum'eta me vê herêmê hemiyê şirîn kir. Yanî ev herêma ku em tê de ne ne em têkdana ev e em dikîn. Têkdana emna qewmî ew e tu biçî li gomirka dizî û talaniyê bikî. Têkdana emna qewmî ew e ku tu biçî li bijîn xelkê xwe birsî key, diziyê bikey, talaniyê bikey, tehdayê bike ser jinên yên yên pêşmerg bi qareman ku şehîd bûne. Tu tu vî sîstemî têk day, tu ev welate te birsî kir, te wêran kir. Ev e têkdana emna qewmî ku tu behdînan tijî mît key, rexî tijî îtîlaat key. Enê têkdana emna qewmî ev e, ev cot hizbe enê vî vî şêwazî hukimraniyê dikin. Ev e têkdana emna qewmî. Çend çalakvaneke medenî ne ne têkdana emna qewmî ye yanê vî vî tiştî bikin. Eva bo nimûne heçî li Behdînan bigirin dê tometa PKK êxine ser. Axir de were bi cur'et eger defwe PKK rêkxiraga tîrorîstî ye werin rabigihînin. Em dizanîn ka partî Çawa peywendî digel gel PKK hene? Kî tişta difiroştê, kî naftê detê, kî heta fîşeka detê, kî xorakî detê, kî çila detê, kî teamilê digel diket. Bes ber hinde mesele em na qewmî ku em xema vî welatî ne me nevêt hinde tişta yanî bêjîn heger ne partî dê siza tosa xwe çilayê welata ve. Eva ku partî diket ew in ka ka em hemê zanîn Ka kî çawa teamulê digel dike? Wextê em va tişta belav nekin, em hest bi mesûliyetê dikin. Bes tu sibahî bê gencekê yê dama wê bê bijîn medenî bînî bêjî tu PKK û 20 sala pavê sicnê ve. Enê em zanîn kî ji we teamul gel PKK dikir bo ticaret û mesalihet xwe, nefta Rojava çawa û kompanya kê tê ya serokê. Bo PKK jî Kurd in, Kurd in yanî em tê nagihîn. Belge û dokûment def me ne eger em belav kîn dê heya partî çit em belav kîn dê yek dunya ser partî kevit. Bes me nevit ev xelka zerarê dikir em hest bi mesuliyetê dikîn lew ew belge û dokûment yanî em em belav nakîn. Vêca eger ewa bivêtin evî xelkî siza den xwedê çi zemana û çi ciha nebûwe Ku tu biçî êkî yanê bi zebr û hêz û zengê tu bitirsînî bêdengî girîman girîman ev kesit ku nika zînde ne ne şeş sal hatîn hukûm kirin meselen sobahî heta temîzê biryar da bibin 20 sal heman sobahî ez tîror kirim tu tîror kirî ê xelk xelkê dî yanî ma pênc mirovan da ma deh ma sed in ma di hezaran girî her Kak Eyhan, Kak Eyhan, ew heta nû ket nivistîne, nivistîne, yê di xewaka giran de. Ew nizanin ku ev çalakvanê nûke hişyar bîn û serkêşiya vê şoreşê dikin, serkêşiya vê xebata hizirî dikin, gencê hişyar in baweriya heyî, ne bi girtinê, ne bi kuştinê, ne bi terorê. Wan kuştin, wan teror kirin, wan zîndanî kirin, wan eşker rawistiya, tu ji wa êkayî, tu ji wa kesayî, Tu yê tezîb dayî, tu yê eşkence dayî, tu yê girtî, tu rawestiyayî. Birayê te yê zîndanê ve bê te jî bigirin, tu rawestiyayî. Belê, belê. Wextê mamê me tîror kir, birayê me girt wê her ku ez dê pitir ax bim. Bilhekis wextê ew me girdî mirov belkî biçeke sar bî tam bê te yalla ev fêrî elfabê demokrasiyê bûn. Bîra te di tira xwe kireyî çawa tîror kir. Zekî Amîdiyê birayê te çawa tîror kir. Tu ax tu rastiyayî. Nexêr. Nexêr bilhekis cidîtir cîlê nîbê di rastiyê nexêr bilhekis tu zanî em serdemekî de serdemê teknolojiya û dinyabîniyê ye xelkî jiyanê divêt. Nûke evana biheştek bi xwe û binemalit xwe çêkirî û eyalit xwe cehnemek jî bo xelkî. Xelkî jiyanê divêt. Yanê di erdekî re pê ve peqîtin ku vêya bit vê gavê ew memnûnê va çalakvana bit, rojnamevana bit ku zimanekê yê bi etekêtê yê bijîn akademî ku bi şêwazekê şaristanî rexnê li va dikirin. Bê teşhîr, bê navzirandin, bê tundûtîjî. Ev cîlêniyê têt evê em em bijîn çawa bijîn kêm bînîn û bijînî cîlê TikTokî evana jiyane divêt. Bawer ke ew vê ji partî qebîl nakin, ji êketî qebîl nakin, heta ji goran û çi hizib bitin qebîl nakin. Ewana jiyane divê bextê tu jiyanê nedeyê bêguman dê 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 sivkatiyê bi te ke, dê te êşînî, dê heta bere fikrê tund û dijî çin çimkî te mecalê demokrasî û çalakiyeka medenî nedayê ku em ê ne li gel vê ne bes wextê te nedayê, wextê te te parî wî xwar te birsî kir û tu nehêlî ba wî jî qebîl naketin yanî dê nîva dihokê de tiştek xirab çêbin yanî me dît eva ku meselen gelek car zax an cihedî çêbûyî xwe em ne li gel wê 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 bijîn Tundrewî û evayîna wê tundûtîjiyê bes bo welê hat, çunkî rêk li behdînan nedaye duh mirov kom bibin. Yanî bo nimûne niha mamosta Bedel Berwarî, mamosta Şivan, Şêrwan wextê li Duhokê kom bane 40 50 mirov, sed mirov heta 10,000 mirov beyan namek xan ba çûbane malên xwe destê way bi serî ava kes çilê neke da çi têkdanê ken. Bil'ekis têkdanê hêzet emnî diken çî gava du mirov lê kom bûn dê çin girin û rakişin û îhanê pê ken. Evê eqliyetê ew dê zerarê ken. Pêdivî ye. Vêrê ez ez radigihînim lifê te de. Mesrûr Barzanî serokê hikûmetê. Bila biçit rawêjkarit xwe evit ev plane bû dane gotiye dê hosa xelkê Badînan kontrol ke ku menbea nifûza te ye bi tirsinê û lêdanê û keysa serçêkê û wî het axivit û wî bi tirsînê êdî pêdivî ev çit wa rawêjkarit xwe eqûbe ke ne xelkî û heger Mesrûr Barzanî bêt ev van kesa yanî nû key ketiye duryanekê ya şî ve heger evana berdet bo şikestine û û dê xelk dibêjitin pa ez çime fişara ve û êdî eva bo min na baş e û berîngê me ve tometbar ku ew xeletî bo kirî tometbariyê dayne nasandin pa eger ez berdem ez dê şikêm nexêr bil'ekis dinya ne rojek û du e eger wana berdet bil'ekis bo wî baştir e eger bernedet û vê vî şêwazî biçet bi xwedê bo sum'eta û hukimraniya wî û ya herêma me jî bi giştî dê gelek neşirîntir bit û kesûkarit girtiya ji dê pitir azar det û xelkê dî jî yanî bi gavê ne emîn tu yê li Ewropa tu agehdarî çendîn komîte li wêrê çêbûn heta parlamentarit Ewropî te dane nûneratiyê tu welata ye yanî foksa ser vê herêmê herêm ne hind hind serbaz hene ne hind jî bêjîn quwet heye ku bişêtin xwe parêzîtin vêrê herêm tinê çê bi şêwazekê demokrasî vê herêmê bikete menteqeka ciyawaz û ev herême mulkê me hemiyan e yanî ew tometa dene palvana ku we divê têkdanê bike nexêr tu xwedê te pê xweş e gencekê kurd xwîniş tilawî bê te pê xweş e herêm nemînê te pê xweş e herêm nebe dewlet nexêr bil'ekis me hemiya ev welate xweş divê çawa wextê xwe Newşêrwan rehmet bîtin digot ev herême berhemê Bizava Rizgarîxwaza Kurdî ya 100 sal boriye. Em şîn ji nav beyn têk deyn. Bes em nakeyn. Bo têkdan ew e, ew bi dizî û talanî û birsîkirin û vê vê çendê tê kirin. Em vê rêkê nakeyn. Em jî şên bêdeng bîn ku wisa berdewam bît û xerq bîte xerê me dizî û talanî û gendaliyê de. Em vê jî nakeyn. Rêka sêyê ew e em şên hemî pêk ve çêkeyn. Ev rexne tu digirî xelk girîtin bo çi ye? Em digirîn herêkê bi şêwazekî yanî ku hin tê ku ev herême kevite ser damezraweyî bit, niştîmanî bit, ev herême ya me hemî ya bitin, ev vê herêmê çêkin, parêzîn ji gendaliyê, ji diziyê, ji talaniyê, yanî çend çend kes hene ev e niştîmanperwer, yanî tu herêma xwe parêzî, yanî çend kes hene li Behdînan em hemî dizanîn heta partî bi xwe jî caş bûye caş, yanî misteşar bûye, wellahî wextê behsê bavê min behs dikir ku pêşmergê dêrîne filan û filan gotî wextê em pêşmerge em harib bûn ji ber vana Teqel me dikir caş bû yanî aşkirayî nûke mesûlê biryarê ser jiyana min dide. Ema ez ê çawa vê qebûl bikim yanî ev e kî rê re kurdayetî ev e kî rê re yanî ev sîsteme kî jê berpirs e? Bêguman binemala Barzan vê berpirs e, rexî binemala Talebanî vê berpirs e. Ev e mesûliyet e ser we an vê bên çêken an jî yanî dê erdekî re wisa dê dê weza dox peqit ku ew jî çaverê nekin yanî dinya heta ser bû kes nemaye mirneka heye yanî mêjûya wa siyasî dê reş bîtin dê Ev xwe mêjûya wa reş e manê çaw spî kenê neşên spî ken xwedê ew ew neşê reş ken ez dibêre qewseka biçik de min ez dibêjime Mesrûr Barzanî ew fişarên ser te heke tu zelamî dê xwe li ber girî heke tu yê zîrekî dê xwe li ber girî. Ne berdewam. Eger tu yê zîrekî tu naberdeyî. Eger tu yê zîrekî tu naberdeyî. Bê kerem ke. Te heta wî dikem pê re. Eger yê zîreke naberdet. Wê xeletiyê bike ew babê te kirî sera referandûmê. Kerem ke. Tu tu jî înatê neke dilî kes û karê xwe bernede. Ne ne berd. Yani yani tu zanî gelek cara heta mesela vê gavê li siyasî muzayda ji qaziyê ve dikin. Yani bo nimûne Bijîn Behdînan dê muşkîlek çêbit, li vî rexî hemûyî dê hicûm ken û temam. Li wêrê tiştek çêbit dê hicûm kene vêrê. Bîra min tê me viya ya da Serdeşt Osman yanî saqên ya da tîrorkirina wî. Hêz partî rêk neda me. Çûne çiyayê Zawa me kir. Bo rêk neda çunkî ew bi min teme. Wextê me kawî germiyanî kirî hemû aşkirayî hêz em li wêrê bûn em çûn me kir û nîva parka Newroz da rêk da me. Ev e Xwe tiştek yanî yê qaziyet însanî jî yê bi siyasî kirî. Vêca wextê tiştek vî rexî çê bît eve hicûmê dikin rexê dî çê di me bi bila yanî muzayîde çi hêzin siyasî yanî bi vê qaziyê vê qaziyê nekin. Kak Eyam dê pirsiyarekê ji te kem. Kak Eyam dê pirsiyarekê ji te kem. Te ebrûke dît kak Doktor Xalib êrişeka çepel hate ser kirînê. Her çende min Min berî heyvekê Doktor Xalib û Kak Serkadêt agedar kirîn planên parastinê min nav jê dayînê ku kes serpereştiyê dike ku zarbekî li wan bidin. Min agedar kiribûn. Di nav cergê parastina giştî de bû min zanyarî hatin ku dê van herduka zarbekî lê bidin. Çi li Bexda bî çi li Silêmaniyê bî min agedar kiribûn. Tu êkî ji wan kesayî ku tu hatiye girtinê tu hatiye êşkencandanê nûke jî Tu bikeviye destê we de te girin û emrê girtina te we derketî. Ez dibêre pirsiyarekê ji te dikim bi serahet cewab bide. Eger sibehî zarbek Silêmaniyê bi te ket kî berpirsyar e? Tu zanî min ewil got ez xelkê Behdînan im, rexnin min li ser partî ne. Bo çinkî partî hukmên min dikir. Gelek heta berî 11 sala min a gotî yanê min a gotî zelamînî û azadî ne ew e tu li Behdînan bî rexne lê ketî û goran û êgirtû nizanim kê bigirî. Bo çinkî partî hukmên te dikir. Eger tu zelamî xweşmêr î Tê rexne li nîva cergê Behdînan da partî girî ku ev e ew ew em dikîn yanî ev e bê bi beraet û bi wêriya me. Eger tu li Silêmaniyê ku êketî hukmê li te diket yanî partî hukmê muxtarekî jî li birexinî ne xelkê Silêmaniyê lazim bê rexne li êketî bigirin. Damezrawa û gendelî bi zî û talaniyê di vê rêka çal Îbrahîm Xelîl tê nekirin başma xwe Nûke min pisyara min ew e eger sibehî zarbek te ket kak. Beramber me bête kirin. Bêguman partî ez pê mesûl dizanim. Boçî? Ji ber ku rexninin foksa min ser wê ne. Ne manayê ew ez çavê xwe li yeketî bigirim. Bes ez xelkê Behdîna me partî hukmê min dikir rexnên wê girim. Lewa her tiştekî beramber min bête kirin di vê rêjî de teb'en ez vê rê radigihînim. Yanî partî pê mesûl e. Sibahî qeziyeka yanî çawa tu bêjî yanî ê ji destê hemî hêzekê ê tenî hukm yanî her kesekê deselatdar bit her welatekî ne bes vê rêjî. Şên qaziyê îctîmaî û de çêken şên keyset. Nûke kak Eyan, kak Eyan, kak kak Eyan, kak Eyan, yanî eger subehî weçkî dibêjin Xwedê neke dîrişte wekî kak Xalibî êkî hat tu da ber kêrka û çeqoka li Silêmaniyê. Tohmetbarê êkê li defter tu dibînî partî. Bêguman çunkî rexna min û foksa rexna min ser we. Bijane sobayî hêzeka dî jî bêt yekêtî bit an her hêzeka dî bit mirovî pêşî min da. Meselen. Bêjin apa meselen Ne ma ya diyar e zanî min ya ya Ebrûkiya Doktor Xalibî jî yanî partiya ji mêj e biryara xwe da ku zarbeyê li wan bidin û wekir yanî weş wa ve dê vê rêkê vê enteliyê vê eskertatiyê dê şin dê şin berdewamiyê kin. Bilekis ego erebiya heye li kullî fi'lîn Red û fi'l, her kiryarekê kiryarek xwe dike beramber way. Ew çend tund bin gel xelkî di xelk jî tund beramber wan rawestîtin. Muşkîla wan ev e tênagihin, ev e ne siyasî ne, ev e îsabe ne, ev e însanê profesyonel nînin, însanê amator in, nizanin hukimraniyê bikin, şehreza nînin, hindek rawêjkarek bi xwe înayin bes desta bo diqutin, bes dibêne eferim hîn gele zîrek in. Êk rawêjkar teheddayê dikem Ku bûyerî di rexnê li Mesrûrê bigît a li Mesûdê bigît. Newêrin. Bes dibêne hema ewa hîn dibên ewa û ya dirist e û destê te we dixweş. Eve dibêne eva pandan, eve dibêne eva sabaxkirin, firçe dikin. Hîne her dibêne hema hîn berdewam bin. Av in rawêjkarê ton. Kak Eyhan axivtina te a dîmayîkê bû malbatê zîndaniya çi ye? Tu zanî wala li destpêkê te wekî new rexne kir bi çawa bim şêwazekî Çend keseka ne hemiya. Yanî te te li van kes û kara girt ku ji tirsa de nizanim çi lê dikin. Yanî wisa nî ez ê di gel de. Tu zanî ez ê di waqî'ê Kurdistanê de. Yanî gelek ca heval me di Ewropa çêbit wêrê temîn zemanetî heye yanî xemxor in. Erê bes ba nabînin waqî'ê vêrê. Bi vêrê hemî tiştê dest da şên hereşa li xelkî bikin, namûsê tu bikin. Me dît kak Şêrwan qefesa zîndanê de got Hereşe destdirêjiyê li jina min kiribûn kî vê qebîl diketin. Vêca li vêrê eve destê vana da wextê kesûkarê di va girtiya cihekî ra sist bin ez hez nakim hîn yanî çawa bijî bitirsin ku eve min nav ben. Ez ê digel hemiya axiftîm yanî ez şêm Em nabêjin hemî, em dibêjin çend kesek, çend kesek, du sê kesek, du. Hemî hemî hemiya me wextê bes belkî yanî fişar li hindek şêm pitir bax bin bi taybetî êva pênc aile tat nekirtin hemî diaxivin lê wana dem diaxivin heta çûne berdem yo ênê yanî partî bi wê eqliyeta xwe ve biçîkê heft salî girt bû pîremêrê heftê salî girt bû jin jin pîr yanî willa tu pêşmergê dêrîn bigirî yanî dê evel kîrê çêbû el berdem yo ênê berdem diplomatkara girtin û birine merkezê polîsa û wefd asayîş û parastin û polîsa Teyîd pê dane ew dikê efo taahhud pê dane çêkirin vîdyo kirin axir eve bo ew wekî min û te tê nagihin wekî min û te belkî şarezanîn in bo mesela bije heger ew êkê erdekî ra bêdeng bê jî ew ne manayê ew e meselen çawa bijî mewqif nîne pitir ya we mewqif e teyîn navit wana hemî wa raport nêvdewletî de ev em bo cîhetet fermî firê dikîn min divêtim bêjim eva ku nûke hey Yanî xeletî bû, zulm bû. Kê zulm kir? Partî zulm kir. Kî xelet bû? Partî xeletî kir. Li vê rê de em diketîne berdem duryanekê. Ê xirarahî an ev e temamî hukmê wan bête hilweşandin û bêne berdan yan jî weke xwe bimînet an hukmî kêmtir lê bikin bo razîkirina dilê xelkî an jî hukmî ka dê çi lê kin. Ev ê Em em yê li berdem du duryana. An bêne berdan û ev kes û karê wa jî yanî bêjin ev va girtiya hemiya ku mirov digel tav hemî dibê de min qaziyê de her bît heke jî neyêne berdan û ev e bêne meselen dirêjkirin û yanî biryareka ne qanûnî ku çinkî dibê tawan ne qanûnî bê te dan bêguman ev xelke dê pitir germ û gurtir bit û ev yanî lînk û longê ku ji ber li Yeketiya Ewropa giştî û li Emrîka û hemî ciha me heye û va minazimata bêguman em Ser bêdeng nabîn û berdana wan jî ne ne bi şikestin bîtin bo wana belku bil'ekis dê pîçekê yanê dilê va xelkî vî va kesûkara dê hîn ke û naçê bitin ev e bêne hukumdan çinkî bê paqij in bê paqij in bê bê tawan in çinkî ev e mirovit azan e mirovit welatê xwe xweş bit xema vî xelkî ne. Ema bên hema şinîka tuhma çêken û yanî meqûl e vê gavê xelk nêritin duhokê vê der layfê te de. Baş e tu tabîrê ji reyê xwe dikî. Ez wekî şexsek ez li hemî ca daxivim. Tu yî pêr min li Rodaw axiv. Rodaw kenalê partî ye. Ez ji mêrê tabîrê li reyê xwe kim. Min bo qenadê PKK axiv Yeketiyê, Goranê nizam hemî dê layfê te jî diaxivim. Tu çi bikey li wêrê tabîrê ji reyê xwe dikî. Ez tabîrê ji reyê xwe kim. Naçê bi gencekî duhokê ku vê der layfê te de laykek lê bide. Bijne kare tu ça çet yanî tu layfê wî de. Eva gelek gelek Tirsin, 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 zanî tirs, tirs, yanî eva dê dê ji tirsa de mirin dîmayî ke, dê ji tirsa de mirin. Ez ê hatîm, ez ê hatîm live bernameyekê gelekê basît, televîzyoneke elektronî, em ê hindek hizr û bîra bala vekin, ji hizr û bîrê me tirsin. Ne çek me heye, ne me sîxur hene, ne me pare hene, ne me bîrê naftê hene, Ne tiştek me ye. Em ê tên hindek rastiya dibêjîn. Kak Eyhan vêre ez ê tiştekê dî bêjim te. Ev kese bêhne berdanê. Mane ew nîne ev xebate dê dîmayek veyet. Ev xebate dê ya berdewam bê ji ber ku gendelî û talanî û needaletîya berdewam e li Kurdistanê. Her erdekê needaletî hebîtin, her erdekê azadî nebîtin, her erdekê talanî hebîtin dê xelkê rabît û di her ax bît. Eva bigirin û sibehî berden, dê şin hindekê dî girin hindekê dî berden. Goran bête ser hukmî, Yekgirtû bê, tu bê ser hukmî, tu diziyê bikî, talaniyê bikî, berpirsên te, mudîramên te, wezîrên te, polîsên te neqanûniyekê bikin, ez xwe heta mame ez li dijî vî sîstemê seqetê neqanûnî bim her êk bikitin. Ema yanî yanî eva eva wisa tê te borandin eve ne ne bijîn rêçareya ku tu xelkî bitirsînî û bêşînî û yanî ev ev şiklî çi çi gel Yani heger ew şareza bin guhil bernama Amerîka ku bîtin zimanekê diplomasî guhil bîr gelek demokratîk ki digel rojnamevan û çalakvan û heta navê vana ne wekî tawanbar hatibû wekî rojnamevan û çalakvan hatibû. Heta got wê nefesa tolesendinê tolidxol va nekin. Yani subahî te ebe hemî girtin te berze kirin te tîror kirin te ailê dona girtin ê xwe heve xwedan şexs û kes û kar in yani îca xwe belkî 500 zawan tê de ê subahî tu tu dê 500 500 dî duştî xwe meselen Dê dê îniye ser cadê lewa jî ev şêwaze û ev yanî bêtiseqetiya hukimranî yanî wisa naçite serî û pêdiviyê ew xwe ka çawa têk dane vê dibê çêken eger serokê hikûmetê an parêzgarê wê rê gereca bi tilê tavîtin heger bivêtin wer ez dê belge û document vedemê kal gomir kit bijîn sinûrê parêzgeha Duhokê çi digel Rojava çi jî digel Bakur bijîn Tirkiya. Kî gendeliyê diket, kî diziyê diket, belge vedê demê dê ku rid wa misteşara û wa misteşara demê yê ku pêşmerge kuştî. Ez li demê mane bin qanûne bila bin vana bigirin û bijîn hukum bikin. Eger eger ji rasta kurdperwer in û yanî başî divê tu divê gendelî nebînî tu yanî vê çaksaziyê bikin. Bes hûnî ne yanî tên xelkekî digirin ya şov ve eva sibahî dê yanî ka dê bi bine bine Çi çi ba her tuş tuş mirovekê bêçek ji mirovekê bes qelem di dest de bitirsî. Tu ji wî bitirsê ev xelke birsî kirî. Kê bedel berwarî û şivan doskî û bijin şêrwan şêrwanî dirist kirin? Kê welê kirin ku bi bêne ser cadê? Kê welê kirin ku nerazî bin? Zulma van. Gendala diza gendala sîstemê seqet. Tu çawa vî xelkî bêdeng kî? Bê vî sîstemî çêkek. Ev e kurdiya sehbetê. Tu diz bî, tu gendal bî, pişta diza û misteşar û caş û qatil û gendelkara bigirî û bi wana bilind key û bê xelkekê dama wê feqîr yanê pirsî key, ê bêguman xelkekî dî jî dê dijî te rast çimkî xelkî jiyan divêt. Her aîle di va her pênc kesa kom ke yanê va şexsa. Heger Êkî mala wî wekî ya ya şexsekî adî jî bû, eger êkî sareka baş bê bû, eger êkî wez'î îdareyî xweş bû, ê baş e pa heger têkder û nizanim sîxurot welata û eva bane da wez'ê wan xweş bîtin. Yanî diyar e ev xelke ji vî sîstemê nerazî ye, ev xelke pirsî kir, xelkê bi xwedan yanî wijdan in, evan welatê xwe xweş divêt ne. Kak Eyhan, Kak Eyhan spasiya te dikeyn, spasiya te dikeyn ku tu beşdar bûyî, spasiya te dikeyn ku bi van gotinên te û dîtinên te lê tiştekî hey her wext her cihekê zulm û tehdayî û bê bêwijdanî û needalet hebîtin dê kesên azadîxwaz wekî Şêrwan Şêrwanî, Mele Şivanî, Eyhanî û Bedelî û filan û fîstanî dê her hebin û dê serê xwe hilden. Eva sibehî berden jî û needaletiya berdewam bî li Kurdistanê ji min wegire dê ev kese berdewam bin di vê xebatê de. Dê berdewam bin ji ber ku armanca me ew e êksanî ye, hebûna edaletê ye, nemana gendeliyê ye, nemana talançiya ye. Em divê Gehîne wê qenaetê ev welat e welatê me hemiya ye, însanê kurd divêt kerameta xwe hebît welatê xwe de, ne bibîte hukmraniya talançiya û leşfiroş û kesên xerab. Em daxwaza azadiyê dikeyn bo her însanekê kurd. Rast e ev ev 20 kes e, 25 kes e ê zîndanê ve, lê bawer bike nîva vê miletî ya zîndanê ve. Nîva vî miletî ya zîndanê ve. Ew zîndan e ew tê ve. Divê tu wê bêjim, berpirsit partî yê bala, kadirit wa yê bala, aîlet partî, aîlet şehîd e, bawer ke aîlet yanî şehîdet evet ku partî kirîne bi hizbî mixabin diyaba şehîdet welatî ban. Berdewam telefonê dikin bin wellahî evana dilê me ji hizba me reş kir. Wellahî xelkî we'dê day ku di întîxaba de nav xwe bi xwe de yanî dengî wê neden. Tu yanî bi vî şêwazî tu dê xelkî bi xweş xwe revînî. Yanî hindî dizî talanî gendaliya bi te xelkî tu girî man te ev pênc aîle bi îcax ve ji nav birin ku ka çar sal in yanî. Berî 20 40 sala 50 sala gelek hatine şinavbinin. Xelk bêdeng bû nexêr yanî pêdivî ye ev e bên yani xwe çêkin heger heger yani bişên taban ez nabînim bişên ji ber ku yani herçî diz û talançî û gendal û qatil û yani kuracaş heye yetînin pilayî bilind kin ev xelkê dama û yani yê pirsiyê bê mûçe yani pareyê hey dihat zor e mûçe nîne ê taban xelk heta wisa biçîtin taban kes vî şêwazî yani bêdeng nabêt û kes jî bin tirsê û fişarê yani reya xwe naguherîtin. Lawa jî em li hîviya dadgeha temîzîn hîvîxwazîn. Yani ji dadgeha temîz pêlaniyana xwe yani nîşan bidet û biryareka tendurist bidet eger ne Xwedê vîdyo tu sibayî bin eşkence belav bin ev e bila li vêrê diyar bin. Ne baw vîdyo tu zayî jane zayî jane av çi naçin ew ev hikûmet e çi belaveke xelkê bawerî pê nîne xelkê bawerî pê nîne. Rexekî ve hez kem da ku aliyên nêvdewletî heqîqeta vî mewzûî bizanin ka ça vîdyo tên çêkirin. Heqîqet û perdê li ser dehan qaziyê li berî nûke jî ku berze bûne bizanin. Wa eva mesela bijîn çêkirina vîdyo û tirsandina xelkî û yani eva eva mewzûa ku demekî de dê rûyê xwe naşirîntir lêkin û her wesa em li çaverê biryara dadgeha temîzîn ka dê çi qirar den û di çawa hemleka diya yani ya nîvdewletiya diplomasî ku tu dizanî dehan lîng û lobî û eva me hene yani nexweş e tu gel nîneret welata rînî xarê bêjiyet welatê min de azadî nîne xweziya xweziya mirovet paqij bane xweziya me got baye welatê me azadiya heye em li Şarqil Ewsat Iraqê de ji Tirk û Ereb û Faris û Ecema demokrasîtirîn me şanazî bi xwe kiriba xweziya eva dezgehet emniyet hewalgîrî parastin bi zanyarî bit her çi bit çûyne mayne bidîv çalakvanekî ve mobaylayî ve kat gelkêt ax bit çitket kî ve çît mavane bidîv Tirk û Ereb û Ecema ve mavane bidîv eva dijminit Sîxuriyet kek. Da mirov şanazî vet wî dezgehê wî dezgehê hewalgîriyê welatê xwe da ku bû sîstemekê paqij û vî xelkî şûr bikiriba bes tu Zor spas kak Eyhan zor spas bû cenabê te bi rastî Nev çalakvana ve wan niha jê nabîtin ka Tirkî çend kîlometr di axa wana birîn sibahî ew xwe dê baca we de. Baş e kak Eyhan spas bo beşdariya te destxweşiya te dikem spas bo te spas her bijîn. Kerem ke kak Sefîn kak Sefîn kalo kerem ke. Şev baş kak Mekî. Şev baş û ser çava kerem ke bira. Her bijît. Şoreş xweş bê inşallah. Her bijît her bijît kerem ke. Eve te çi biyê ma tirsî babo ser dilê vana. Wasa diyar e wasa diyar e yê bê te bin mer yê bê te bin. Xweda neçûme erdê xweş û erdê aram e de daîmen erdê me tirsî û û xefta û hose dabîne vêca lewma ez xidir heş têkiliya gel te dikim. Her bijît. Alemê ji vê cihî tirsin. Her Xêre bijît. we û vextê Xwedê we xêre em mirovîn em rojnamevanî Her bijît. çalakvanî rastgoyî ne welatparêzî Xwedê. Her bijît her bijît. Destxweşiyê te dikim bo vê Spasiya te jî dikim. Her bijît. Tu berdewam mandî dibê û bi rastî jî herkê me belê patuş me hemû Erke erkê me ye erkê me ye wacibê me ye. Erkê me hemiyan e. Bi heqîqet ev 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 babetê heke nê rastî jî ew me diviya bersiva wekî te gotî cara ma re em bersiva hîrde û mîrda nadîn ev ê astê leqê û filan û lijnê û lijnê mehellî. Çunku lijna mehellî li dev min bi rastî lijna ev ev ne wek îhane ye. Heqîqet alama gehiştî qenaetê kadrê partî di astê lijna mehellî de wekî pazekê di govê ve ye. Yanî sala 46ê were. Sala 46ê were tetewura wan neşiya ji çayê bo vî kadrî bikin kafê. Xwedî pê wer bî şekirê û û hema şekir e û ça û filan e. Yanî zêdetir nîne tetewur û mija ez nemirim Xalid Roşenbîrî vedikim bo kadira û nizam çawa muhîm em naçin ser vî astê lawaz. Astekê bilendê kurt e dê bo bînera jî û bo te jî û bo hemî hevala jî bêjim. Berezan em ew mileteyî ne xas Behdîna û xas Kurdistan ya Başûrê Kurdistanê ku bi êk demjimêrê 5000 mirov bi kêmiya baranê mirin ev xelkê nerawesta. Çunku qeziyek hebî, dijminek hebî. Di salekê de 182 hezar enfal kirin ev xelkê nerawesta. Yani gelek nehametiyê hatin ser me. Taban dijminê me li wî demî psikolojiyeka dî bî, îdeolojiyeka dî bî, zimanekê dî, kulturekê dî bî, weke em bijî Ereb. Li vêrê vana gehandiyê wî astî kak mekî ya bî dijminkarî di navbeyna xelkê û desthilatê de û xelkê ev dijminkariya nevêt ha. Ne ne. Yani xelk xelk ne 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 yendiye dijminkariya desthilatê kir. Bes ev em muhawile dikin. Bikin dijminkarî da hindek tezhiyêt miletî bên danê xelkekî dî bêdeng bin dîsa 20 salê dî ev ev dizin û texşan û pexşan ya şome dê xelk rast bin. Hema ez bêjim Mesrûr Barzanî ne şeşa, şeşseda ji Behdîna biket wê sicnê ve em ne rastîn. 600 îca xwe ji bîne bike serê ku pêça biket zîndana ve îdam ke, kîmya baran ke, tuhmet bar bike, siyara bi kirê bigire xwe li siyarêt aîlêt wana bidin, kêşêt qeziyêt eşayîrî ji bo çêkê em ne rastîn. Waya. Yanî rawistan nîne ku em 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 vê gavê wela payînê li Ewropayê ne tax wellahî pa em ê li Ewropa ve heft heşt sal em neşên bên welatê xwe, axa xwe, seredanê xwe û hemî pêdawîstiyê seferê ji me yê heye. Waya. Yanî her wek zîndanê ye. Yanî em ferqa xwe her çende ew ji me pêşrewtir in wek te gotî serkirdên me tên naskirin. Neyê me miletî. Belê em jî teshiyê dîn gor şiyanê xwe heke meyla bû sefareta pinêrîn heke meyla bû asayîşê nîvdewletî pinêrîn. Min diviya tu Mesrûr Barzanî endamê asayîşa nîvdewletiya Miyonşinê. Yanî viya rastî jî karekê baş em serkîn asayîşa nîvdewletiya Miyonşin agehdar bikî ser van karê. Yanî çi ev kabira endam e. Yek bo çûyîn raportê bo hemî ciha çûyîn. Cih nemaya li alemê cih nemaya li alemê raport bo neçûyîne ser vê bê vê şanogeriya dadgehî ew hatiye kirinê û girtina va çalakvanan. Cih nemaya raport bo neçûyîn. Baweriya te hebe. Destê te xweş. Wellahî em hemî em bê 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 sekinîn xizmetê dikîn. Herêk ji me te gotiye kef laykekî bitin divêt em helwîstê xwe diyar bikîn. Tirs ne di canê xelkî de ye kak Mekî. Tirs ya di wêrê de ku xelkek hêşta amade nîne bawer bikit ku em dê berdewam bîn. Yanî em misteedî xwînê jî birêjîn. Ne wek şer kirin Wek ew bên me bikujin jî em nasekinîn. Mebesta min ev ye. Heke hindî ji me tê em dest nadîn texrîbê û çekî bo welatê xwe û heçî gava jî ji me nehat em amade ne heta bimrîn tenezilê nekîn û ez di vêrê silavê xwe êk êke li malbatê wan girtiya dikim. Ez dibêjim fexrê bi kurêt xwe bibin, her tuhmeka tê di ser kurêt we şanaziyê pê bibin milet bawer nakit ew tuhmeya heye. Her bijî kak. Tak takê di nav partiya de û tak takê di nav hizbê siyasî jî de hemî jî dizanin ev tuhmet e, poxtan in, çibûnî ne, siyaset e, mesrûrî ji teessubê ev biryarê ya dayî. Tu dizanî jî ji teessubê ya dayî. Ji keremê min de, ji keremê min de. Belê me nevêt em ewdî bikîn yanî ve vekolîn bes tu zanê biryareke wextê rojname kongrê rojnamevanî heke tu baş wênê wî bixwînê kak mekî hîn belav kin ve jî li peycî. Belê belê belê. Heşenicekê leşê wî girtibî Têk çû têk çû têk çû. Xwe jî pê ve diyar bibî. Here Xwedê têk çû. Kak Sefî Kalo spasiya te dikem, destxweşiya te dikem ji ber ku bernameya me hêjta xilas nebî em ê berdewam bîn ez bi bes min hez kir tu daxil bî. Spas bo te û beşdariya te û destxweşiyê li te dikim. Destxweşiyê li te dikim, li wan parêzera dikim, hemî piştevana dikim, berdewam bin şoreşa hejar û mezlûman. Her bijît, her bijît, spas, spas. Hevalê te ji hevalê birêz Amnesty International berî çend deqeyeka beyannameyeka zora tund ya derêxistî li ser girtina van çalakvana wek Zayîn Bawadê nûke. Vîdeoyek me ya heye ya çavpêketina xêzana Şêrwan Şêrwanê gel dengê Amerîka dê bi hewa lê deyîn û piştî wê jî dê vîdeoya xwepêşandana Ebru ya li Oslo û belavekên ewa li Nerwê çêbî. Kak Rejder Kak William eger bişê bi zehmet. دیار محەمەدم لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا. ڕوگەش خان، بەڕێزتان وەکو خێزانی شێروان شێروانی یەکێک لەوانەی کە لە ئێستادا حوکم دراون، تا ئێستا دیارە حوکمەکەیان نەبۆتە حوکمێکی کۆتایی، ئێوە وەکو کەسوکاری، با بڵێین وەکو خێزانی شێروان شێروانی ئاگاداری ئەوە هەن کە دەنگۆی ئەوە هەیە کە ئەو زیندانی کراوانە ئێستا مانیان لە خواردن و خواردنەوە گرتووە؟ بەڵێ ڕۆژی شەممە نزیک نیوەڕۆ بوو شێروانی هاوسەرم تەلەفۆنی کرد وتم لە ئەحواڵت چۆنە شوێنی مانەوەت چۆنە و هەروەها خواردن و خواردنەوەت چۆنە ئەویش وتی ئێمە مانمان گرتووە لەو ڕۆژەی کە حوکم دراوین بە شەش ساڵە کە لە شانزەی دووە بڵێن حوکمیان بەسەر درا وتی لەو ڕۆژەوە مانمان گرتووە وا دیارە کە هەموویان بەیەکەوە مانیان گرتبێ ئەو پێنج کەسەی کە حوکمی شەش ساڵەکەیان بەسەر درابێ. ڕۆژی شەممە ئێستا کە قسە بۆ ئێمە ئەکەی چەند ڕۆژێک تێپەڕیوە نزیکەی وا هەفتەیەکە بێ ئایا ئێوە ئاگاداری دۆخی تەندروستیان هەن ئایا لە مانگرتنەکەیان بەردەوامن؟ بەڕاستی نازانم لەبەرئەوەی هەر ئەو کاتەی کە تەلەفۆنی کردی لەو ڕۆژەوە مانمان گرتوە بەڵام تا ئێستا نازانم ئەو هەر لە مانگرتنەکەی بەردەوامە یان نا چونکە زۆر درەنگ درەنگ ئەهێڵن تەلەفۆن بکە ماوەی تەلەفۆنەکەشی پێنج دەقەیە هەندێک جار ئەگەر ببێتە حەوت هەشت دەقەیەک یانی تا ئێستا دە دەقە نەبوو. بەڵێ ڕووگەش خان ئایا ئێوە ئەتوان سەردانیان بکەن؟ نەخێر یەک جار سەردانێکی خسوسی. دۆسیان بۆ ئامادە کردین کە ئەو شانزە نەفەرەی کە لەم دوایە یانی لە خلالی ئەم شەش مانگەیا گیراون بۆ ماوەی پێنج دەقە بوو بەس ئیتر سەردانی سەردانێکی تریان بۆ ڕێک نەخستووین نەخێر. پێش تەقریبەن دوو مانگ بەر لە ئێستا چووم سەردانیم کرد ئەو کات لە لە سجنی انفرادی دەرچوو بوو سجنی تەنیا تاکە کەسی زۆر زۆر لاواز بوو ڕەنگ زەرد بوو چاوەکانی قوڵ چووبنە خوارەوە و و بێتاقەت دیار بوو یانی ئەگەر دوو مانگ بەر لە ئێستا وابووبێ چ جا ئێستا ئەبێ چۆن بێ. باشە ڕووگەش خان ئێوە هەوڵتان داوە کە ڕێکخراوەکانی مافی مرۆڤ و پەرلەمانتاران و لایەنە پەیوەندیدارەکان ئاگادار کەنەوە کە شێروان شێروانی و هاوەڵەکانی مانیان لە خواردن و خواردنەوە گرتووە؟ بەڵێ بەڵێ زۆربەی لایەنەکان و تەنانەت مونەزەماتی دوەلیش ئاگادار کراونەتەوە. هەڵوێستیان یەکێک لەوانە با بڵێین بەڵێ هەڵوێستیان زۆر چاکە لەگەڵمان بەڵێ یانی هاوکارن لەگەڵمانە بەڵێ. بەڵێ ڕووگەش خان ئێوە هەوڵتان نەداوە سەردانی بکەن و. بە حوکمی ئەوەی لەگەڵ محامیە بڵێن زۆر جار قسە ئەکەین و ئەوانە محامیەکە وتی هێشتان کێشە لەسەر حوکمەکەیان هەیە بۆیە تا ئێستا هەر لە ئاسایشی گشتی هەولێرن. باشە ئاماژەت بەوە کرد کە شێروان شێروانی ئەو کاتەی سەردانەکەتان بۆ ڕێکخراوە تازە لە زیندانی ئینفرادی دەرچوون ئایا مەبەست ئەوەیە کە ئەوان لە زیندانی تاکە کەسییا ماونەتەوە؟ بەڵێ 68 ڕۆژ. ئێوە هەوڵتان داوە کە سەردانی بکەن لە دوای حوکمەکەوە و ئایا لایەنی پەیوەندیدار وەڵامیان هەبووە بەوەی کە ئێوە هەوڵبەن چاوتان بە زیندانی کراوەکە من خۆم خۆم هەوڵم نەداوە لەبەرئەوەی من لەسەر قسەی محامیەکە وەستاوم بزانم چ کاتێ خەبەرێکم ئەدا چونکە تەنانەت محامیش ناتوانێ بیبینێ. لایەنی پەیوەندیدار بە ئێوەیان نەوتووە ئێوە بە حاکمەکەتان بە دادوەرەکەتان نەوە کە محامیەکانیان ناتوانن بیانبینن؟ بەڵێ تەنانەت دادوەر ڕەزامەندیشی وەر داوە بەوەی کە هەم ئەندام پەرلەمانەکان هەم خێزانەکانی ئەم گرتوانە بتوانن گرتوەکانی خۆیان ببینن. ڕوگەش خان ئێوە قسەتان چیە پێتان وایە ئێستا دۆخی تەندروستی و دۆخی دەروونی زیندانی کراوەکان ڕاگیراوەکان لە چ دۆخێکدان؟ بەڵێ بێگومان یانی بێگومان ئێستا لە دۆخێکی تەندروستی نەگونجاون چونکە ئەو کاتەوە پێش حکومەکەی کە لە ڕووی ئەوان تەنها حکومیان بەسەر نەدرابوو لە ڕووی مەعنەویەوە بێتاقەت بوون ئەی ئێستا گەر حوکمیان بەسەر درابێ و دادگایی تەمیزەکە ئێمە نازانین دادگایی تەمیز تا چ ڕادەیەک بێلایەنانە مامەڵەمان لەگەڵا ئەکا و چاوخشانێکی چاک بەسەر ئەو کەیسە ئەکاتەوە بەڵێ دۆخی دۆخی مناڵەکان چۆنە؟ هەر بێتاقەتن و بەتایبەتیش لەو کاتەی کە مانیان گرتووە. بەڵێ دۆخی مناڵەکان چۆنە؟ مناڵەکان کوڕە گەورەکەم کە یەکیان تەمەنی دوانزە ساڵە ئەوی تریان تەمەنی هەشت ساڵە زۆر زۆر یانی بە بارودۆخی من کاتێک یانی ئەو کاتانەی کە خەم بۆ باوکیان ئەخۆم و لە سەرەتاش وەختی زانیم کە شەش ساڵ زیندانی ئەکرێن ئەو کاتانە زۆر زۆر دۆخی مناڵەکانم ڕووی نەفسیەوە زۆر تێکچوو بەڵام ئێستا من خۆم هەوڵەدەم یانی کەمێ خۆڕاگرتر بم بۆی لەبەر خاتری مناڵەکان بەڵام بە بەردەوامیش کچە بچوکەکەم کە تەقریبەن تەمەنی دوو ساڵ و نیوە بە بەردەوامی داوای باوکیەکە. نەیان بینیوە لەو کاتەی زیندانی کراون؟ نەخێر هەر خۆی ئەمە نزیکەی پێنج مانگە گیراوە هەر یەک جار بۆ پێنج دەقەیەک تەنها من توانیومە ببینم نەخێر مناڵەکان نەیانتوانیوە. باشە ڕوگەش خان سەرچاوەی ژیان و بژێویتان چیە لە دوای دەستگیرکردنی شێروان شێروانی؟ سوپاس بۆ خوا الحمدللە باشین ان شاء اللە من خۆم مامۆستام ئیتر ئەگەر موچەکانمان بدەنەوە هیچ کاریگەری هەبووە لەسەر دۆخی ئابووری خێزانەکانتان لەسەر بەڕێوەچوونی ژیانتان دەستگیرکردنی باوکی مناڵەکان؟ بێگومان چۆن ئەی چۆن کاریگەری نابێ. ڕوگەش خان وەکو خێزانی شێروان شێروانی وەکو کەسوکارەکەی هیچ هەڕەشەیەکتان لەسەرە؟ بەتایبەت مەبەستمە جەخت لەسەر ئەو خاڵە بکەمەوە کە لە دوای دادگایی کردنەکە بەشێک لە پەرلەمانتاران ئاماژەیان بەوە کرد کە شێروان شێروانی و هاوەڵەکانی بە قسەی ئەوان دیارە و خێزانەکانیان هەڕەشەیان لێکراوە بەوەی کە خێزانەکانیان بێنن ئایا تۆ تا چەند بڕوا بەم قسەیەکەی وە ئایا شێروان هیچی پێ وتووی پێشتر؟ بەڵێ من من ئێستا حالیەن بڵێن هیچ هەڕەشەیەکم لەسەرا نییە هیچ هەستم بە هەڕەشە نەکردووە بەڵام تەنها لە ڕێگای پەیوەندیەکی تەلەفۆنی شێروانە شێروان پێی وتم لە دوای ئەوەی کە من بۆ ماوەی پێنج دەقە چووم بیبینم لە سجن ئینجا بۆ دوو هەفتە دوای ئەو تەلەفۆنێکی کرد و لە تەلەفۆنەکە پێی وتم کە لە سجن چوویە دەرەوە لە لای من هیچ هەڕەشەیەک بێ ڕێزیەک شتێک دەربارەی تۆ کرا من شتم نەخێر و پێیم وت بۆ ئەو شتی هەر وا یانی پێی نەوتم هۆکارەکەی چیە جا دوای ئەوە زانیم کە لە مەحکەمە قسەیەکی ئاوای کردبوو دیارە شتێکیان پێ وتوە بۆیە بە زۆری کە تەوقیعی پێ بکەن هەتا لەسەر ئەو ئیفادانەی کەوا لێی وەرگیراوە. بەڵێ بەڕێز ڕووگەش جەباری، خێزانی ڕۆژنامەنووس شێروان شێروانی و چالاکوانی مەدەنی، سوپاست دەکەین بۆ ئەو دەرفەتە. زۆر سوپاس بۆ ئێوەش. هەڤالە تێژا هەڤالت بەڕێز نوکە دووبارە دەبێژینەوە ڕێکخراوە ئەمنستی ئینتەرنەشنەڵ بەیانەکە تنە دەرێخستی ئاڤەر پێشچاوتا نوکەوە دەرێخستی و داخوازە ئازادکردنا شێروان شێروانی و گوهدار زێباری و هاریوان عیسا و ئەیاز کەرەمی و شڤان سەعیدا کریە ئەڤە جارایەکەیە کو کو لەسەر ئاستێ کوردستانê û Iraqê Amnesty International beyanekê bi vî şiklî derêxit û navê top kete tê de daxwaza azadkirinawaya kirî cêbecê yanî bi lez ya hatiye kirinê ev hengaveka baş e, pêngaveka geleka baş e. Û bi rastî mala Barzan û Mesûd û Mesrûr yê tirsiwa mîn di nav komelgeha nêvdewletî de û hemî laya ve, hemî laya ve protesto tête kirinê û nerazîbûna tête kirinê. Nûke dê bi hewa xwepêşandan yan xwe xirvebûna ev nûke, xirvebûna ev nûke ya Oslo, çend çalakvanê di Kurd û revenda Kurd li Oslo xirvebûnek kir bo şehmzarkirina biryara Dadgeha Hevlêrê. Eger ya hazir bît kekê William Xonî. بەهۆی هێرش و داگیرکارییەکانی دەوڵەتی تورکیا لە ناوچەکانی بادینان و سۆرانی هەرێمی کوردستان و دواتر، هەموو ئەمانە هەلومەرجێکی وا خولقاوە کە توانای قبوڵکردن و بێدەنگیان بێدەنگی نەماوە. بەڕێزان، قبوڵکردنی ئەم بارودۆخە بۆ هەموو چین و توێژەکانی کوردستان ئەستەمە، هەر بۆیە لە ماوەی ڕابردوو ناڕەزایەتی و خۆپیشاندان و دەنگهەڵبڕینی خەڵک بە شێوەی مەدەنیانە و ئارام و دوور لە توندوتیژی لە شەقام و شوێنی کار پیشانی حکومەتی هەرێمی کوردستان بە سەرۆکایەتی مەسرور بەرزانی درا. داوای داخوازی بۆ مافە سەرەتاییەکان لە دابینکردنی مووچەی مووچە و ئاو و کارەبا خواستی گشتی بوو، بەڵام بەداخەوە ئەوەی ڕوویدا بەرامبەر بە چالاکوانانی مەدەنی و ڕۆژنامەوان و مامۆستایان و فەرمانبەران و گەنجان، شێوازێکی زۆر توندی سەرکوت و لێدان و تەقەکردن و بریندارکردن و گرتن و ڕاونان و چوونە سەرماڵان و دەستگیرکردنیان بوو لەلایەن هێزە ئەمنی و دەسەڵاتە لۆکاڵیەکانی حیزب و حکومەت. بەڕێزان دەمانەوێت پێتان ڕابگەیەنین کە بۆ ماوەی شەش مانگ زیاترە بەشێک لەو خەڵک و چالاکوانە مەدەنی و سیاسی و ڕۆژنامەوانانە لە شارەکانی هەولێر و بادینان دەستگیرکراون. وەک ئێمە ئاگادارین بە شێوەیەکی نایاسایی و دوور لە هەر پێوەرێکی مافەکانی مرۆڤ مامەڵەیان لەگەڵدا کراوە، تەنانەت ناهێڵن کەسوکاریان بیانبینن، ئەوەی جێگەی ناڕەزایەتی و نیگەرانی قووڵی ئێمەیە، وێڕای ئەو هەموو پێشێلکاری و سەرکوت و توندوتیژییەی دەسەڵاتی مەسرور بارزانی و پارتی دیموکراتی کوردستان، بەداخەوە دادگای هەولێر لە بەرواری شانزەی دووی 2021، بریاری شەش ساڵ زیندانی بۆ پێنج کەس لەو دەستگیرکراوانە بریەوە کە ئێمە بە تەواوی بڕوامان هەیە کە دادگا لە ژێر هەژموون و دەسەڵاتی حیزب و مەسرور بارزانیدایە و بە شێوەیەکی بێلایەن و دادپەروەرانە ئەو دادگاییە بەڕێوە نەبرا. هەر بۆیە ئێمە. بە ناوی بەشێک لە ڕەوەندی کوردی لە نەرویج دەمانەوێت تەئکید لەوە بکەینەوە کە بەڕێزتان بێنە سەر خەت و هەڵوێستی ئینسانی و ئەخلاقی و سیاسی خۆتان بۆ پارێزگاری لە ئازادی و دادپەروەری بخەنە گەڕ. داوای داخوازی ئێ داوا و داخوازی ئێمە لە بەڕێزتان ئەوەیە کە لە ڕێگەی پەیوەندی خۆتانەوە و چاودێری ئەم دۆسێیە بکەن و فشار لە دەسەڵاتی هەرێمی کوردستانی عێراق بکەن کە سەرجەم دەستگیرکراوان و زیندانیان ئازاد بکرێن. ئەوان هیچ تاوانێکیان نەکردووە، تەنها داوای ماف و دادپەروەریان کردووە و لەگەڵ ڕێز و سڵاوی دووبارەمان بۆتان ئەم نامەیە. سپاسیا ravenda Kurdî dikin ku ev rikev xirbe bûne li Oslo kirî destê wan xweş. Hevalêt hêja, hevalêt berêz mixabin live me li Facebookê hate report kirinê lê em li YouTubeê berdewam bîn û malperê tev da pirê cer wasan. Ji ber hindê me li çar pênc erda vekiribû, çar erda me vekiribû. Me dizanî dê hêrişê kene ser. Em ê li bo wan bîne hedefek. Bi hemî rêkayê têne me şerekê dîgîtal ya elektronî mezin yê li gel me dikin. Taybetî layfê di bernameyê me yê têtekirinê bi dehan layf yê vedibin dijî vê desthilatê lê hedefa wan em tenê ne derece êk yê dijî îhtîmal e hedef bin bes bernameyê me hedef in bo wan bi hemî îmkanatê xwe yê dijî me dirawestin wesa hizir dikin ku dê em rawestîn dengê me nagehîtê em nûker youtubê hey sibehî dê ev layfe parçe parçe bîtin dil hemî li erda belave bîtin û dengê me her dê gehîte vî miletî dengê me dê her gehît ew neşê me bêdeng kin em dê berdewam bîn Hêrişên wan û şerê wan çend ew berdewam bin em dê tundtir lê hên û em dê pitir li ser vê rêkê berdewam bîn û ev karwan dê her berdewam bît. Ez li vê re dibêjim hewa berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Spasiya hewa dikem, spasiya wan kesan dikem ew ên şêrkî, spasiya wan kesan dikem ew ên beşdar bîn, destxweşiyê kekê William dikem, kekê Rejde dikem bi rastî ew Her du nebin layfet me bi vî rengê baş nayêne pêşkeşkirinê. Ez destxweşiyê li wan dikim, ez spasiya wan dikim. Her bijît. Roja înî dubare dihêlet huzura hewa de de dubare hewa bîneve şeva hewa xweş bêt û spasî hewa dikem.